Şev û roja xewn û xeyalên tu yê. Digerim nagerim lê tu tuneyê. Sucem çi ye çima te ez hiştim çûyê. Ketime bextê te hewar Xwedêyo. Nikarim zû were, dimirim zû were. Bêbextê zû were. Ketime bextê te hewar Xwedêyo. Nikarim zû were, dimirim zû were. Bêbextê zû were. Wekî li cehnemê dama me bi tenê. Ka ew sonda te xwar soza te kanê. Te go bimrim bêje ya te meldinê. Ma hemî derewe bêje zalimê. Nikarim zû were, dimirim zû were. Bêbextê zû were. Ma hemî derew bûm bêje zalimê. Nikarim zû were, dimirim zû were. Bêbextê zû were. Çima tu lîstiyar bi vî dilê min. Te xwe derbas bûye nîvê emrê min. Bila bextê te jî bibe wek yê min. Dîsa dil demaye li vek hêviya min. Nikarim zû were, dimirim zû were. Bêbextê zû were. Dîsa dil demaye li vek hêviya min. Nikarim zû were, dimirim zû were. Bêbextê zû were. Siba bixêr, roj baş, temaşevanê can bixêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê têr û tijî dest pê kir bi dengê Nur Hayat Selen me dest bi rojê û dest bi dawiya hefteyê kir. Rewşa we çawa ye hûn çi dikin? Îşallah em bûn mêvanê mala we, kêfxweşiya we ji bo ku em zêdetir bikin helbet hûn ê jî bibin mêvanê bernameya me, parçeyekî bernameya me jî hûn ên bi telefonê xwe, bi mesajê xwe hûn dikarin Hêvî û daxwazê xwe, silavê xwe ango pirsê xwe hûn ji min re binivîsin. Nimreya me 0506 657 53 62. Bi vê nimrê hûn dikarin ji min re binivîsin rewşa we çi ye? Em ê îro behsa çi bikin? Em ê îro behsa mijareke hêja û giring bikin. Em ê behsa penabertiyê, behsa rêwîtiyê bikin, behsa ji dûrketina welatê xwe bikin. Mafê wan, Heqê wan dema em diçin welatekî penaber dibin, em dûr dikevin, em bi hesret dibin, rewşa wan çawa ye, bi çawa ye, li gor em bêjin dewletan rewş çawa ye, penaber dema em bêjin diçin bajarekî dewleteke din dikevine kîjan rewşê de em ê behsa wan bikin helbet. Ez ji benda peyamê we me, em ê bi civaknas Sîbel Terzîoğlu re li ser vê mijarê bisekinin, kerem bikin em dest pê bikin. Nur Hayat tu bi xêr hatî ser çavat Gelek hatî. spas sax bê. Dengê xwe yî xweş te wisa bernameya me xweş kir. Sax bê gelek spas dikim. Spas xweş em bêjin ser sera ser çava te hatî. Û civaknas Sîbel Terzîoğlu. Tu jî bi xêr hatî tu ser çava hatî tu çawa Gelek yî? spas dikim. Ça başim hûn çanin? Em jî baş in mala te ava. Me got îro mijareke hinekî giring e. Em jî meraq dikin. Nav civakê de penabertî, hesret, dûrbûn, ji welatê xwe dûr ketin. Tiştekê çawa ye me got em ji te bipirsin. Belê. Em ê li ser vê mijarê tê ji me re çi bêjî? Belê ez ez jî zaf kêfxweş bûm dîsa ez hatim ez çiqa tê me vira ji xwe bi dil aşq bi kêfxweş tê me. Me vê carê jî got em vê mijarê xeber din. Zaf nuqtekî muhîm e eva zaten eva hinge ji berê zemanê berê heta roja îro tê eva şehra da ciya da degiştive sürekli diçin tênê eva rêvîtî her cî heye. Em îro her ku derî se rêvîtiya mirovê me devam dike diçin tênê. Em vê qoniyê da vê mijarê da çi dibêjin? Yani wextê hê qabîlê sistemiyê da hê eva mijara heye. Em şarederiya diçine gunda, gunda diçine bajarê mezin, bajarê mezin diçine şehrê devra dûr. Wê aliyekî da jî hesreta însana zav heye. Îro kesekî mêrovekî hez nake yanî cihê xwe de gişke welatê xwe here. Yanî eva koçberî însan jî zaf pê aliyekî va boy heyat şertê xwe henî cihekî mesela eva însanê bêkar be îş tune be hinekî bi dil can koçberî eva pênaperî dibe hinek jî bi tê Eva zelzele dibin, eva tiştê tofan dibin, tiştê destê însan bê destê dilê wan de bê yani tê eva dibin alî zorlix ve aliyê zorbetiyê de yanî eva bajarê dinê têne bajarê ülkê devra têne eva hinek bi dil in hinek boy kara diçin hinek boy hezkirina xwe hinek boy tê eva pisporiya Hinek boy eğitima yanî zarokê xwe diçin. Her alîkariyê de va koçberî pênafer zor e. Yanî zor e. Ha alî em vên îmkanê wî jî alî kêfxweşiyê de jî rind e. Çunkî kes hez nake ciyê xwe malbata xwe de gişke. Em çima de giş dikin? Em divên hanî bira îmkanê me daha rind be. Mesela ji gundekî însanekî çû şarederiyekî divê ez çima herim boy civata xwe. Boy zarokê xwe, boy bê kar e, kar gunda da, cî memleketa da tê hûn ji zanin. Hevekî kêm e. Alî em bêjin herin bajarê mezin da şertê me diha rind be. Yanî aîla xwe, malbata xwe bibin nuqteyekî diha rind. Bi bajarê mezin em bêjin li gor gunda firsetê îş, derfetê îş bêtir in. Belê, belê. Wekî din ewa bi dil bi dilê wî ye, bi riza dilê wî ye. Wekî din jî hinek jî tê eva zelzele dibin, eva nexweşî çêdibin, eva şer çêdibin. Hinek jî bê dilê me re yanî yanî mala xwe, duzena xwe de giş dikin diçine bajarekî dinê. Eva aliyê civaknasiyê de jî pir pirsê wî zêde ne yanî çi mesela em ça çûn ew ciyê miletê tê de ça ciyê wan çunkî alîkî de tê diçî cîkî zaf qerebalix dibe. Mesela cîkî bajarekî mîna Stenbolê de, bajarek mîna Îzmîrê de, bajarek mîna Enqerê de çiqa eva koçberî çêbû zêde dibe. Ewqa tê Kar zêde dibin, dîplomasî zêde dibe, îşê însana, meytev zêde dibin. Vê alîkariyê de jî hinekî zehmetî hene. Belê. Yanî dema em bêjin koçber ango penaber ango multecî kesekî ku ji dewleta xwe welatê xwe mecbûr bimîne herê welatekî di û li wê derê mecbûr bimîne jiyaneke xwe berdewam bike. Pênaseya wê em bêjin tanima wê em dikarin wisa. Belê. Alîkî bi dil can herin, alîkî bi şer, bi şertê heyatê bi kara herin. Alîkî jî tê em divêm hinek genç a çend ülkekî devra divên ke ez ê îlma xwe, fikr û romanê xwe da zêde kim. Ewa bi dil can e. Ama hinek jî me hêca bi serê hêca got Bi dil can nabe te me got Mecbûr dimîne. mecbûriyê Wek dimîne. mesela şerê Sûriyeyê. E şerê Sûriyeyê bêjim eva ser zelzela şeşê Şubatê de bêjim hin tê ew jî nav ça divêm nav ülka diçî de giştikî nav ülka xwe bi xwe de ji nav bajara bi xwe de jî de giştikî. Yani ew jî dikevine wê kategoriyê. Ew jî divê nav şehr de koçberî Ya jî di tirkî divên dış göç nav ülka welata penaperî ya da koçberî. Wê di min bêjin çeşîtê wê jî hene ne wisa? E belê belê eva ça divê bi dil can penaperî yanî gönüllü göç divên tirkî tî tey em ha bêjin bi zorbetî Mecbûrî. E mecbûrî penaperî ew jî çakî divê tey şer çêdibin nexweşî çêdibin alî Tu mecbûr dimînî. Mecbûr dimînî. Yani alî tofana da çêdibin. Mecbûrê tu welatê xwe de gişkî. Hinek care jî baxlî tey dibistana diçin boy kara. Mesela em çi bêjin em çin welatê Karadenizê boy çi bêjin boy kar findiqa tofkin. Ya da çim havînê cîkî daha germ ser kom dikin bêjin ew ser. Çin dixebitim ya da Öğretmenekî aîla xwe ve diçe ya da mamostekî aîla xwe ve diçe bo meslegê xwe welatê xwe de giş dike. Em bêjin karkerên demsalî ne wisa tu behsa wan dikî. Belê belê belê. Wek çend meha diçin dixebitin paşê dîsa vedigerin bajarên xwe. Erê em alî dertên tê berê me digo ew ke diçin serê çiyê mesela boy heywanê xwe boy ekê xwe ew jî koçberî ye. Eva hinek boy îşkara Hinek mehêca go boy zelzela boy tofana. Hinek boy şertê xwe diha rind dikin herin şehrê mezin, welatê bajarê din ê. Ve ku wan hene hinek care jî bi baxlî zeman e. Hine zemanekî. daha kêm ya da daha dirêj. Yek heye çe salekî Dimîne. Dimîne demsal. Yekî heye çe du meha dimîne, şeş meha dimîne. Ev na tev tê çeşîtê wan hene. Em bêjin te got ya ê dış göç û em bêjin ya nav welat an derveyê welat. Statuya we heman e gelo em dikarin bikin nav heman statuyê yan cuda ye? Ji hev ferq dike? Ev qanûnê welata hene. Her welatê wî mesela welatê devra qanûnî ayrî ye, welatê nav mesela bêjim nav Tirkiyeyê de ayrî ye. Eva ça dive sala 1951 de Bağlıyê sözleşmekê heye Tirkî divên Cenevre Sözleşmesi. Ev ülke bağlıyê wî divin. Ane gorî wî statûya wan, duruma wan, şertê wan, hatina wan çi asane ane gorî statûya welata, qanûnê welata ça dest pê dike, ça zeman ew dike sa ane gorî wî tê yan divê tê vira bimînî yan zemanek heye tê beklekî yan zemanek heye tê işte vê vî vira de beklekî. Yanî qanûnê welata ça ne ane gorî wê. Li gor welatan, li gor welatan. Yani di vî warî de dema em nêdinêrin mesela Tirkî li gor Ewropayê mesela penaberên Sûriyeyê pir xwedî derketine wisa em dikarin wisa bêjin. Li gor welatên Ewropayê Tirkiye deriyê xwe ji penaberan hemiyan re vekir û got negot penaber jî dibêje mêvanê me ne yanî dema em lê dinêrin di vî warî de em dikarin çi bêjin mesela ji nav Ewropayê li nav Tirkiyê ferqa wê. Eva qoniyek zav muhîm e, zav qîmetlî ye, ji çakî qîmetlî ye çünkü eva tê ber tofanek şerekî revîn hatin. Deriyê xwe tu vedikî ça mesela mala te da dûr be agir derket tu derê xwe yekî re vedikî ise eva jî isan e wextê însan ji şer ji tofana revîn mecbûrî cîkî nêzîk ku be bikevne wira. Wî alî de jî tê me vekir. Îşê wan îşte xebata wan xesteyê wan ça şertê wî qanûnê wî çi ye anê gorî wî dibêjin tê vê vê qanûnê wî miş bî anê tu yani tu ça mesela vînî te ça eka xwe civata xwe mala xwe memleketê xwe welatê xwe ça qanûnê te hebû tu wî miş bî tê vira jî evan qanûna anê gorî te ne eva yê xelqê me ye hani tu yê wî mişî vana bî anê gorî vî em ê te re jiyanekî heta eva şerê te tofana te eva zelzela ser te eva eka ser te çû em ê wî çaxî tu hez dikî se dikarî herî welatê xwe ama eva tê dikî statûya te niha vê gavê eva ye. Yanî statûyekê didinê divê ew jî li gor wêna tabî tev bigirin. Belê ewa wê wê şerê heta tê wana ça têne vira jî ji şer re vîne psîkolojiya wan jî entegrasyona wan ji hevek zor e. Vê aliyê de jî tê devlet işte pispora dide, ciya dide, işte mamosta dide meytevê wan henî bo ji welatê xwe kêmasî nemînin. Eva şertê vira çi ye ane gorî wî ane gorî qanûna. Zû entegre bibin. Belê zor entegre dibin. Ê tu xwe em bêjin ez ça ji memleketê xwe çûme ez mehlekî ji derbasî mehla dinê bû bîle tu zav zehmetê dikişînî. Ziman Mesela nav ez bêjim ez nav Stenbolê diçime Îzmirê bile ya da Stenbolê diçime Wanê bile zehmetekî heye. Ê tu şehrê xwe, zimanê xwe, malê xwe, her tiştê xwe gêrî da dihêlî tê ê entegrasyona wî uyuma wî hevekî zehmet e. Tabi şert û mercê te diguherin. Wek te got em diçin betlaneyê jî dîsa jî şertê me diguherin em aciz dibin. Yanî ew dewleta xwe, welatê xwe, Mala xwe, nasê xwe, xizmê xwe diterikînin. Ev zehmetiyeke mezin e yanî psîkolojiya wan jî ji aliyê psîkolojiyê ve jî xerab e. Belê zaten alî vê alîkariyê de jî şerêderî zaf pispora dibêjin hanî aliyê de meyteva de işte ciya de divê vê alîkariyê de wan ji ber hanî ez bi dil can herim welatekî dev ra bîle ez mesela aciz bim ez bêjim tê zimanê min tune entegrasyona wî mayî zor e. Êv alîkî va tu ji wê psîkolojiya şer hatî Tê pirsekî eva nuqteyekî muhîm e. Tu ji ber şer çû şehrekî din ê ewa însanê din ê jî tê ewa tu nav hev de heta tu hîmî wî dibî ew zehmetekê zemanekî dirêj e ew alîkarî de jî zehmetê dikişînin. Tabii alîkarî jî hewce ne wisa. Belê belê. Yani peki em wisa bêjin te got ya peymana Cenevreyê heye li gor hemû dewletan şert û mercê wan diguherin. Mafê ku wisa bi giştî li dinyayê werê dayîn penaberan yani tiştekî ortak ez bêjim. Mafê wan çi ne? Mafê wan hene îro dema tu penaber bê terê kîjan welatî heman mafa tê bi dest bixe yan em bêjin cuda ne? Mafê penabera di wê peymanê de derbas dibin? Dinyayê de mesela ve her cî de ew heye divê kî mirov însan yanî çi şertê însana hene mesela eva çi ye? Xwarin e tê eva Cê mayînê ye. Cê mayînê ye eva. Ça bêjim yani divê kî bira Tirkî divê însan onur nexşir yani ça însan e ça malbata xwe va zarê xwe va eva yani memleketê xwe ciyê xwe welatê xwe çayê kiriye eva ji memleketê însanê vir da firqekê wî tune. Eynî eva standartê wan şertê wan eynî ye. Însan yani mirov ça ne yê me ça ne ez vî memleketê da vî bajarî da ew hê jî isa be. Baxlî wê qanûnî ye. Yanî ser eva nikarî dişlamişkî, nikarî dûrxî. Yanî ça însan mileketê xwe helqin işte ça te winî ra qanûnê te çi ye belê ew jî isa be. Yanî ciyê mayînê çi be, meytev çi be, işte tê merçe pisporiya da ça eğitim digireyse ew isa be yanî. Yani hez nakin dûr kevin, hez nakin yani alî însan ça beyse, mirov ça beyse ser xwe ew jî. Çünkü tê me hêca ku hem alîkî psîkolojiyekî zehmet ve hatiye hem jî tu ciyê xwe de giştkî zemanê xwe, mala xwe, zarê xwe, malbata xwe de giştkî çî entegrasyona alîkî însanek ça baş be yê sa be yani. Yanî li gor kîjan welatî bê qanûnê wan çi bin divê ew koçber jî li gor wan qanûnan tebî maf were dayîn ne wisa em dikarin wisa bijin. Lê pekî em bijin dewleteke ku li gor wê peymana Cenevreyê neçê. Wê demê dewletê din ê ku di wê peymanê de îmze kirine bertekên çawa nîşan didin yan jî cezayekî wê heye tiştekî wê heye em dikarin wisa bijin. Cezayekî heye divê eva zaten çû heta wê ülkê çi gerektê qanûnî gere tu Uymuş bî eğer tu nekîse eva zehmetî wî heye. Zehmetî wî heye çakî zehmetî wî heye tu yan em ê ji te ji vê qanûnî derxin yan jî tu cezayekî wî yaptırmekî wî heye tu nikarî yanî ça uymuş be yanî eva qanûn çi ye gerek tu uymuş wî bê. Gerek li wê gor wê na tev gerek an na wek te got cezayê wî heye em bêjin. Ê belê em bêjin. Peki mafê wana me behs kir ya. Mesela ê ku zarok ya zarok in. Bi taybetî te dît di her cihî jî mafê zaroka heye di cîhanê de peymana wê jî heye. Dema ku koçber bûn malbat. Dibe ku dê û bavê wan sûncê wa hebê, pirsgirêkek hebê yan jî şert mercê wan e li gor wê bê. Mafê zaroka cuda têne parastin. Yanî em wê jî meraq dikin. Zar ê xwendinê mafê zaroka ye. Te dî di navbera wa de edalet her tişt hewce ye. Ji bo zaroka çi tişt tên kirin? Vê alîkariyê de navê zemanî de yê zaf acizî dikişînin, zaf zehmetê dikişînin zarok in. Morifê taybet in tê wanê nexweş em dibêjin bêmecal engelî dibên tirkî ew nan in. Tevê îxtiyarê me in, yaşliyê me in. Zaf jinê işte bibin dayik hemle ev ne zaf aciz dibin. Heta wan zarê hatine dinyayê zaf aciz bin. Zarok tê Heta meriv hê min cîkî be zemanekî derbas dibe. Tê serê wê carê jî me got heta zarok heta şeş salî zimanê xwe hêdî hêdî hîn dibe. Wan zarê heta şeş salî normal in zehmeta wan. Wekî dinê wan zarê nûbalix bêjim, wan zarê diçine meytevê alîkî va zehmeta wan zêde ye, çakî zêde ye xwe nêzîk nagirin, dûr digirin. Heta xeber din hinekî van jî tê piştî wan ê ku wan zehmeta wan zor e nexweşiyê acizî derdixin. Diçin işte pispora mecbûr in herin şarederiya ya da nexweşxana diçin cem pispora çünkü xwe nêzîk nagirin, dûr dikevin. Eva jî entegrasyona wan re, meytevan, hînbûna wan re, fikr û romanê wan re hevek zehmet e. Em bêjin însanekî ku koçber kir em bêjin li dewletekê dikarî çiqasî bimênê zemanekî wê heye an li gor şert û merca diguhere? Her dewlet zemanê firqlî ye, her bajar zemanê firqlî ye. Em mesela bêjim gorê hêca tê te got yê Sûriyeyê şer hatine ewa zemanê wan ayrî ye. E bêjim tu bi dil can çûyî boy eğitîma xwe boy fikr û romanê xwe çûyî bêjim şehrekî bajarekî dûr ewa zemanê wê ayrî ye. Tu boy îşkar çûyî zemanê wê ayrî ye. Yani tu boy talebetiyê çûyî zemanê wê ayrî ye. Yani her ülke, her zaman, her bajar statüyan, duruman farklı ye. Ha, li gor şert û mercan bêjin, gor dewletan ev rewş diguherî. Em nikarin bêjin yani eva işte koçberiye de eva penapere eva vî salê vê mehê vira bimîne tê. Mehê cogo bi dil can çim karê min tune ez çim şehrekî din ê boy kar. Ew bi ew ka min e însiyatîfa min dane ez çiqas bimînim ez çûm cîkî mesela Boy min ekê xwe bir, malzemê xwe bir, eşyayê xwe bir ez ê wira bixebitim. Mesela wira bi dil canê min çiqas e nav şehir de, nav bajarê min de zemanekî bi dilê min e. Wekî din ez bir qanûn çûm, bi yasa çûm, bi çûme şehrekî, bajarekî devra şertê min, îmkanê min ya da wana çiqa şert dîtiye ez uçax ewqas dikarim bimînim. Statuyê dewleta firqlî ye. Yanî li gor şertê te ku tu çûye, li gor ka tê bixwînê, tê xebatê bike, ev heme diguherine. Belê me gotin gorî ez çûm boy tatîlê çûm bigerim. Ew bi alî min e, ew jî surekî didin. Mesela bêjim ez dibêjim boy ez bigerim hatim. Min qanûn anegor çi ye pasaportê xwe îşê xwe ez hilda ez çûm. Dikare bêje mesela tu bi vîzeyê hatî ama tu dikarî sê meha mehekî du meha bigerî ama zemanê te tijî bû tu dikarî herî welatê xwe ev qanûn e yoxsa ez te ji vî qanûnê tu careke din nikarî bikevî bajarê min. Eva anegorî bêjim bo tatîlê çûyî tiştekî ayrî ye tu bo xebatê çûyî ayrî ye te qanûnê dewleta qanûnê yasayê wan çi ye anegorî Gor dewleta diguherî em dikarin bêjin yanî bi her awayî penabertî koçberî zehmet e zor e însan ji axa xwe ji welatê xwe ji nasê xwe xizmê xwe dûr dikeve însan bêriya wan dike dawiya dawî em her ne ku derê jî axa me me dikişêne ez bawer im em jî stranekê guhdarî bikin bila bi dengê te yê xweş wisa ji wan axê me yê xweş werî ka em stranekê li te guhdarî kin. Serçeva. Hey nabe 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 were lê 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 Hey nabe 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 şirînê lê lê Dil ketiye çare nabe were lê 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 Dil ketiye çare nabe bimrim lê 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 Ser singa zêra nabe were lê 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 Ser singa zêra nabe bimrim lê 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 Ew têr eşqa vir nabe were lê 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 Ew têr eşqa vir nabe bimrim lê lê lê. Çûme şaxê bi rûbare were lê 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 Hatim şaxê bi rûbare bimrim lê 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 Dûra hengîn seyrane were lê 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 Dûra hengîn seyrane bimrim lê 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 Ciyê mîro begane were lê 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 Ciyê mîro begane bimrim lê lê lê. Hew dikê me bi rihane were lê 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 Rihana şax vedane bimrim lê lê lê. Hew dikê me bi rihane were lê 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 Rihana şax vedane bimrim lê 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 Navê keçkê nazdane were lê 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 lê. Navê kurkê ferman e bimrim lê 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 Navê keçkê nazdan e were lê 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 Navê kurkê ferman e bimrim lê lê lê. Saeta te xweş, dengê te her li dinê bê. Te gote were û te gote ferman e. Wela te dilê me êşa. Îro mijara me jî tam penabertî û koçbertî ye. Mêvanê min jî, temaşevanê me jî ji min re silav şandine. Mala we awa. Wela dibêjin koçberî zehmet e. Bi rastî jî koçberî zehmet e. Xwedê kesî ji kesî dûr neke. Xwedê her kesî bigihîne hezkiriyê wa, malbata wa, nas û xizmê wa. Peyamê ku ji min re hatine ez bixwînim. Seyfetîn Çelîk şandiye. Merheba gotiye ji mêvanê te re silavê germ dişênim ji Edeneyê dem baş were. Dema we jî baş bê, roja we jî xweş û bimbarek bê ez bêjim. Em ê berdewam bikin helbet. Ka ez berê xwe bidim çend peyamê dî. Ji Qonyayê Ehmed Şêxo ji mir şandiye. Silavê te ser sera ser çava ke ku her hefte silavê xwe tu ji mir dişênê. Ew jî dibêje bi rastî jî koçberî pir zehmet e. Êdî cîran cîrana nas nake. Ji xwe dema em diçin cihekî dîn hîn zehmettir bûye. Wela tu rast dibêje jiyan ji wî alî ve piçekî guheriye. Êdî pir ew têkiliyên wek berê ku li gunda, li mehelan diçûn bi ser ev dû de zêde nemane. Înşallah em bêjin kes ji kesî dûr nekeve em wisa bêjin mala te ava. Ji Almanyayê Aras Beg şandiye, gelek silav şandine. Dibêje ji Sîbel xanim em bipirsin kesên li derveyê welêt ku bêriya welatê xwe bikin ji wan re tê gotin gurbetçî. Ji aliyê derûniyê ve psîkolojiyê ve destekek çawa hewce ye? Helbet em ê ser wê jî biaxivin. Silavê we hemî ya li ser sera ser çava ez bêjim. Sohbeta xwe mê berdewam bikin. Ew kesên ji derveyê welatê wê ku her hefte ji Fransayê, ji Belçîkayê, ji aliyê Rojhilat ji min re dinivîsin ka rewşa we çawa ye? Gelo we bêriya welatê xwe kiriye? Hûn dikarin ji min re peyamê xwe binivîsin, pirsê xwe bipirsin. Em ê jî ji Sîbel xanim bipirsin ez bêjim. Ez ê berdewam bikim. Wekî ku temaşevanê me pirs kiriye dibêje ji aliyê derûniyê ve tiştên xebatên çawa hewce ne. Ez bawer im dewlet gelek xebata dikin di vî warî de ne wisa. Li Tirkiyeyê jî mînakê gelekî baş hene, gelek çalakî tên kirin em vê yekê jî dibînin. Wek civaknasekê li gor te pirsgirêkên herî mezin ji aliyê derûniyê ve psîkolojiyê ve çi ne? E na eva malbatê min zaf rêwîtiyê danan diçine ji bajarê dûr jî tam zemanê me programê jî rind e. Tam rastî wê hatiye. Tam rastî wê hatiye. Devlet vê aliyê de alî aslında sadece rêwîtiyê koçberiyê tê de na. Alî her mesela pisporekî psîkologê dixe mesela şaredariya da meyteva da ciya da hene vana. Ama tê eva xebatê Tirkiye min semînerê wan eğitimê wan jî didin. Zav nagihîjine wan nav mihla da nav civata da ma ser meyteva da ciya da alî tê tercumana dide wan mesela wanî ziman nizanin. Eva alî koçberiyê ta zav yê zehmetê alî ziman e. Zimanê da zav ek dibin. Ez bêjim ji bajarekî dûr hat tê tercümanekî didine wan kî bira fikr û romanê xwe bira sixintiyê xwe bira derdê wan çi ye problemê wan çi ye rehat îfade bikin bêjin. Pirsgirêka herî mezin em dibêjin ziman e wê demê. Ziman. Zimanekî nizanin ji dewletekî dî hatine ji devereke din hatine. Piştî dewletê zav ser vê alî de dixebitin. Mesela zav zehmetiyan zêde heta mal batê de jî Dê bav ji zaroka zarok daha zû entegre dibin, daha zû hîm dibin. Tê aliyekî de jî dewlet ser vê aliyê dixebite çakî dike meyteva de piştî saeta meytevê bêjim du dinî ve bêjim sisiya de xilas bû wekî alî meyteva kîjan zimanî de kêmasî heye wînî hîmî zara dike. Aliyê de entegrasyonê de eva tê nav civatê de diçin zar vê aliyê de hîm dibin hîmê aliyê xwe dikin evana Zehmeta mirovê mezin daha zehf e, wina daha kêm ziman hîm dibin. Ama zehmeta wan ser zêde zimana da ne. Ha aliyê hêca me got tê peyam hat sixintiya wan ek wan çi ye? Nav şehrê mezin da zehf zor e pêneferdî koçberî. Şehrê ha bêjim gunda da ciyê mihla da hevek dîsa rind e. Ama wel alî dinê de jî zehmeta wî zêde ye naz nakin hev. Tê ca ku cîran cîrana naz nake. Eva Rast e. Ê wî alî de ça dive xwe digire hundir, zarê xwe dûr digire. Bi xwe naçe nav şehr e bêjim programek dive, festîvalek dive daha kêm diçe. Wî aliyê de zaf Ew nabe yanî zaf pêşta naçe daha. Kêm çe kêm here çe dibe tê xwe qapa dike aciz be eva laşê wî aciz dibe bi xwe jî aciz dibe û çaxê jî dibêjim entegrasyona uyumayê daha kêm dibe. Belê. Ya mesela em dilê dinêrin êdî bi giştî dema em li cîhanê dimeyzênin di nav welatiyên cih ku mesela penaber çûn dewletekê em bêjin ew kesên li wê dewletê ê niştecihê wir bi çavekî baş êdî nameyzênin naxwazin kes naxwaze êdî zêde penaber werin welatê wan, multecî werin welatê wan. Em bêjin ji aliyê wan kesê wir ve bi ça çavî dimeyzênin yan gelo ew fêm nakin yan empatî bi wan re tune yan jî ji aliyê civakê ve devam dema em lê dinêrin li gor wa pirsgirêkên çawa derdikevin ku êdî bi çavekî xerab dimeyzênin em wisa bêjin. Eva zemanê niha da hevekî daha zehmet e. Çima zehmet e? Mesela ça tu çî xestexanê bekle dikî tu divê ez zemanê min hat ew nadivên kî mesela multeciyeke penapereke koçberek kete pêşî an pê aciz dibe divê kî na pêşî gere ema eva uygun nîne gere mesela meriv ça be çunkî em ser em însan in em merov in heyat tey me carekî dinê go ça her zeman her desma yanî bihar nîne yanî zivistan pêşiya her kesî heye e bêjim zelzelekî cem memleketê me nav Me dabû cîkî din jî dive ya da bêjim eva şerekî çêbû cîkî din jî dive. Empatiyekî xurmiş kin em însan in em nav hev dan in. Alî erê eva jiyan zor e zehmet e vê gavê ane gorî deh sal ewil 15 sal her zemanekî û şertekî wî zor e. E bêjim tey me wê carê jî got eva jiyan organîzmake dewamlî xirab dibe xwe hine cara tamîr dike hine cara xirab dibe. Wê alî de em divên em vê organîzmayê jî tê însan hatine, mêriv hatine yanî em ça em dikarin tu biketî bajarekî tu dikarî temîz jî bihêlî tu dikarî zaf qirêj jî nebaşî bihêlî. Wê alî de tu te nebaş hişt te qirêj hişt ew ê şehrê wî bajarî dimînin aciz dibin. Divên em ve jiyana me ye ji yekî dev re hat gere baş be. Yanî her alîkariyî de ew bajarê de rûtnê jî jiyana xwe dewam dike ew jî gere Empatî qurmişkê ew ê ji dev re hat jî. Yanî tu ça bêjî ez ji dûr hatime ez entegreyê vira nabim ez ê ça eve yan herim. Tu ser vê alîkariyê bî tu uyuma te zor e yanî lema. Mesela tu divê mesela ez birim ama ez ça eve herim. Yanî ez aydî vira nînim aydiyeta te entegrasyona te zêde nebe nabe. Tu ça mesela tu du roja jî mayî sê roja jî mayî gere şertê wira ewkê wira çi be tu yanî gorî wan herî. Ne bî tu bi gorî wan neçî eva acizî ye. E bêjim e bêjim ez vira tê em çûm cîkî te got eva ji koçberê hatiye eva ji bajar da rûdinê eva e pêşî hildim yan bira ew bîne. Eva aslinde devra welatê devra şê dayîş heye wekî yanliş eva tişt gorêkî rind nîne. Meriv bêje çi em nav hev da refaha me huzûra me zêde be empatiya me jî zêde be. Empatî got pêş da çû Wî aliyê karî de xaş dibe. Yani refaha me jî zêde dibe. Hel yani însanî bajar da jî gere baş bin wanî devre hatin jî bi uyumekî bi adaptasyonekî rind entegre bin. Yani em bêjin bi çavê însaniyê em bêjin ne wisa yani wek ne wek penaberekî ne wek multeciyekî em binêrin wek însan ji xwe dawiya dawiyê em hemî însan in û em mecbûr in bi hev re bijîn jî yanî li kîjan dewletê bê li ku derê bê divê em li dinyaya xwe baş binêrin. Ji ber wê jî bi çavekê baş em wek mêvanê xwe binêrin ez bawer im ê encamê wê jî baştir bin ne wisa? Baş be gorî maneviyatê de jî eva tiştekî muhîm e. Ez bêjim maneviyeta me ez bêjim bira ciyê me baş be ama ew ji dev re hat bira be dev re be tiştekî ne baş e eva aliyê maneviyatê de jî aliyê dîn de jî aliyê însanetiyê jî mijarekî ne rind e. Ça rind e em bêjin Em ça devra yek ma bêjim ez derê xwe bigirim eva tiştekî ne baş e. Dê Mevlana jî divê ez yanî ewka ser wî jî zaf rind e. Ya da yanî em dibêm ça em însan ya da Yunus Emre divê însan Xwedê Teala aniye dinya ez bo Xwedê Teala ji vî însanî hez dikim. Wî aliyî de jî em divên bira Yanî em çi be jiyanê zemanekî kêm e, jiyanekî kêm e, em hev re baş bin însanetî her tişt ser însanetiyê ye. Em çiqa baş bin ewqa refaha me huzûra me zêde dibe. Zêde dibe rast e. Belê. Qanûn jî yasa jî ji bo însan hene zaten. Rast e. Em vê bipirsin mesela penaber û multecî di navbera wan de ferqek çawa heye? Belê. Tê me hêca got penaber ji cihê xwe dûr ketiye e bêjim eva dixwaze bi dil can be jî tê eğîtima xwe bo mala xwe boy karê xwe zêde ke. Ama mültecî. Zewicî bêjim ez çûm şehrekî bajarek din hez nakim herim memleketê xwe yan ji ber şer revî me yan ez hez dikim vira bim. Ama anegorî qanûnî yasayî çêkî se eva nabe multecîya be. Ama anegorî bê qanûn be eva tiştekî ne baş e û çaxê jî yaptırma wî heye. Ça bêjim bi dilcan çûm eva hine cara dive koçberî ya da bi te bêjim bê şer çûm bi alîkî alîkî bo baş zelzelê çûm çûm alî alîkî baş çûm eva koçberî ba eke ama wekî din jî bo anegorî bê qanûna jî herim ew jî tiştekî ne baş e û çaxê jî ekû hene qanûnî heye gere wî mişî wan qanûne ve zemanekî heye bekleke. Yani şertê wa û heqê wa ji hev cuda ne ayrı ye. Heqê wa û penaberan û koçberan wek hev nîne. Belê, belê. Ji hev cuda ne em bêjin. Peki dema mesela em bi çavê civaknasiyekê lê binêrin. Ji ber şerekî, ji ber em bêjin nexweşiyekê wek te got, dema ku ji welatekî bi girseyeke mezin penaber hatin, encama wê çawa ye wek em bêjin ji aliyê nifûsê ve, ji aliyê ekonomiyê ve bi çi awayî ew şert û mercê wê dewletê diguherin? Polîtîkaya dewletan e ama ça bêjim ew keke ser dewletê. Mesela gorê ez îş çûm ez faydekî min wê welatî re hebe ise eva mijarekî baş e. Erê nifûsa wî demokrasiya wî zêde dike, zehmeta wî zêde dike. Ama wekî alî da mesela ez bûm civaknas çûm bir qanûnê çûm bixebtim wira ziman jî hîn bûm ise fayda min dikişiya wan. Ez îşê wan kêm dikim belkî alîkî va. Wekî din jî mesela ez bi şer çûm, bi zar çûm, em bi civatê çûm, bi ek çûn zêde çûn. Wî alî da jî teyt boy nifûsê, boy cî mayînê ew jî zehmet e. Ew jî mesela welat welat firq dike. Ev bêjim welatekî zav mezin ji qanûnê wî şertê didine multeciya koçbera zêde be yekî dinê daha normal e çünkü ev bêjim îmkanê wî kêmasî ye. Hani îmkanê dewleta ça be ane gorî wî. Ev bêjim me hez dikim bajarek herim bajarek mezin da bixebtim. Nav welat da îstane tu herî gundek da bixebitî tê cuda ye tu herî şehrekî din da bêjî cuda ye. Anî zehmetiya wî jî alîkî va zêde ama aliyê tê mêca ku bi îş diçin bi sektora diçin tiştekî ayrî ye ama tê şertê wan ekê wan ça ne ane gorî wê qanûn hene yasa hene. Yani sorunê çawa derdikevin ez dixwazim wê hîn bim ji aliyê dewleta ve dema em lê binêrin mesela ji bo dewletekê kîjan dewlet be qet ferq nake dema ku penaber li wir çêbûn gihaştin hev te dijware kona vedidin yan wek te got ca çêdikin kombaşaran çêdikin zehmetiyên çawa derdikevin Zehmetî zêde dibe bêjim alîkî bo mesela tu çi cî mal kêmasî dibin. Ê kar tê bêkarî zêde dibe mesela ça bêjim ez çim şehrekî din da mesela du cî du meriva heve cî me dive çar meriv pênc meriv mesela ew zêde dibe alî tê demografiya şehir zêde dibe. Zehmet şarederî zehmetê da kêmasî dikişînin ev bêjim şehrekî nifûsa wê bêjim Xizmetan de yani. Xizmetan belê çiqa însan hebe zehmetî zêde dibe. Ev bêjim şehrekî 2000 nüfûsê ya da gundekî bêjim te gunda da 2000 nüfûs zehmeta wî ayrî ye zehmeta 5000 nüfûs ayrî ye. Rast e. Wî alîkarî da jî ema zav tê ekonomî jî balî bêkarî ye bêkarî zav çêdibe îş te Tirkî dibin işsizlik Kurdî em dibin bêkarî zav çêdibe. Ê tabi ji ber vê jî encamên carna jî baş nîne. Yanî mesela carna em lê dinêrin hin welatan penaberê ku hatine wa bi awayekî erzan mesela bê sixorte bi arzan dişixulînin. Ê vê carê li wir bêkariya ê kesê wir kêm dibe. Yanî dibêjin ya ucuz işçilik em bêjin bi tirkî wisa tê gotin. Yanî di rewşên wisa de pirsgirêkên çawa wê derkevin yan jî ev ê çawa were çareserkirin em wisa bêjin. Heqê wan tune yani heqekî çawa didine wan? Heqê wan tune va tê kaxiz maxizê xwe wextê evraqê xwe wextê qanûna bekle dikin wê alî de dibin em bê îş nemînin bixebtin. Ev ji balê însan e însanê tê bêjin bê yasa yanî tevî wextê işte vînî tespît dikin yaptırmekî wan cezayê wan hene didin ama bê yaptırım çê dikin se cezayê wan eva însan tiştek ne baş e aykırî însanetiyê jî eva hem bajarê me da jî bajarê şehrê din da jî yaptırımê wan hene yanî. Yanî li gor wan yaptırma divê tevbigirin. Çünkü Belê. ewan ne li gorî di qanûna diçin. Ne di gorî şexsî qanûna dimînin. belê zaten ewan divînin tê wextê tespît dikin jî hemen diçin yan îş yerî wan qapat dikin yan yasayek wan heye anê gorî çi gerek dike dikin ama anê gorî însanetî nîne tebî. Bi şehrê din de jî mesela welatê din de jî eva zav acizî ye. Yanî pirsgirêkên mezin ji vî alî ji xwe ez barim herî zêde Belê ew alî divê ez herim Mesela daha zaf bixebtim, qazancekî daha kêm hilde. Ez ça bê îdara xwe bikim, wekî bi qanûn bi yasa were zaten tiştekî sa mimkün nîne. Ama wê aliyê de jî yaptırım yan qanûnan hene, zehmet dawî zêde aliyê psîkolojiyan, aliyê civaknasiyê de jî zaten piştî kêmasî de diçine mala xwe, avayî xwe nav malbata xwe, yani tiştê ne baş e, nexweşî wan zêde ne, psîkolojî wan ne baş in, wan zarê diçine meytevê, zarokê diçine meytevê aciz in, ziman kêm hîm dibin, entegrasyona wan zor e. Belê, mesela kîjan sazî bi van meseleya re eleqedar dibin, kîjan kurum? Va Bi heqê wan re, bi em bêjin xwarina wan re, cihê mayînê re li cîhanê cihekî wisa ortak heye? Belê, cîvanê de jî heye. Eva Türkiye jî Tirka da jî cem e jî ilgi dünya işte göç örgüt ev re heye. Belediye şerederi zav yardımê wan dikin. Sosyal xizmet hene. Zav vay alanê de hene kongre çêdibin, meytev çêdibin, vî kitav dertêne, pirtûk dertêne, zav yardımê wan dibin, tercümana didine wan. Tê vê aliyê de zehmeta wan en zav zêde jî em divên bo entegrasyona wan zav zêde berin ve Divê biraz ziman rind hîn bin, wê xwe rind îfade kin, alî daha entegre bin, daha aîdiyeta wan zêde be. Ew jî demek hewce ye, yanî ziman hînkirina zimanekî jî hêsan nîne. Zemanek e, tabii belê belê. Wextek jê re hewce ye. Belê. Di vê pêvajoyê de em bêjin bi rastî ji bo zarokan pir zehmet e. Em her tim behsa zarokan dikin ya di şeran de jî, di nexweşiyan de jî, di em bêjin Koçberiyê de jî herî zêde zarok jê bandor dibin. Di şerê Sûriyeyê de jî me ev yek dît. Di depremzedeyan de jî me ev yek dît. Di gelek mijaran de me wê demê ev yek dît. Ji bo zarokan xebatên taybet ku cîhan tiştekî ortak em bêjin belî kiribê heye an tune ye? Alî van da Tê divên ên yani nuqtekî hassas zarok in. Boy van jî qanûn hene, yasa hene te yê zar ayrî ne, yê mirovê mezin ayrî ne. Divên wanê daha hassas nuqte me hêca got kîjan in zarok in, wanê nexweş îxtiyar in, zarokê bêmecalê engelî ne. Tevê vana da daha hevekî pozîtîf tê divên daha nêzîk, daha pozîtîf ayrımcılık wan zêde ye. Yanî em ça boy vana tiştê de wana pêşiya pêşê însana de ne. Boy van bi bajara de jî, bajarê mezin de jî, dinyayê de jî, Tirkiyeyê de jî qanûnê van ayrî ne. Yanî qanûn ayrî ne lê ez behsa wilo xebatê civakî dikim. Mesela lîstik tên kirin, qadên çawa tên amadekirin, li mekteba bi çi awayî dersê wan ziman jî nizanin ji xwe em bêjin dersê ê zarokê dî cuda ne ê wan cuda ne. Xebatên çawa dewam dikin? Xebatê aha dewam dikin. Piştî meyteva şûnda mesela xesta de bêjim tercüman didine jina, jinê doğum bikin ya da jinê zaroka bînin dinyayê. Tercümana didin bo derdê xwe zêde bikin. Eva jinê penaper hatine mesela divê tu kîjan alîkarî dahatê ya bêje ez yabancî me hemen alî tercümanek dikin ya da yardimcîkî dikin. Meyteva de jî bo van sûrek heye yan zimanê biharê de yan tê wextê meytev tatîl dibin lîseka vedikin, qursa vedikin. Piştî meytevê şûnda jî boy ziman hîn bin, boy adapte bin dersa zimana didin. Dersa zimana didin. Bi vî awayî jî zarok wek te got zûtir jî hîn dibin. Zarok ji merivê mezin daha zûtir hîn dibin. Daha zû ent hatta alîkî da jî hîmî dê bavê xwe dikin. Hine cora dê bav çine cî ez divînim mesela öğrenciya zara divînim. Ew kêmasiya wî heye aliyê ziman de ama mesela zar zû hîn bûye ya hemen dizvirine ha ve ha ha divê parka da ciya da bin. Ji dibine wergir belê belê tercüman. Alîkî va zar alî wan da daha rind hîn dibin daha wana. Tabii hişê zaroka we ê me ne wek hev ewna ji me zûtir hîn dibin. Zarok ji me çêtir in alî hînbûnê da. Rast e te basa kongreyan kir tu jî çûbûyî kongreyê belê belê Almanyayê. Ez vê carê ser Zoomê online qatılmış bûm. Her salê jî vê alî de çêdibe em ser Yani dema hûn van konferansa dikin mesela hûn lêkolîna dikin hûn xebatên çawa dikin? Em xebatê ça yani fayda çi bikin em bêjin em çi dikin öneriyê we çözümê we çi ye îsal kêm bû zêde bû ser eğitimê van ça ne mesela çiqas her salê de tê şert ferqlî ne mesela salekî pêş de çi salekî kêm dibe. Wî aliyê de em vana xeber didin. Çi çi ye qûn, çi ye problem, çi ye. Yanî her dewletekê wek civaknas digine. Belê civaknas bêjim, mamoste bêjim, akademisyen bêjim her alî de fikr û romanê xwe dibêjin, tartişmekî vedikin, em vê alî de çi xeber didin, em çi ka bikin, li polîtîkayê me çi ne, acaba çiqas pêş de çûye, çiqas kêm bûye vana xeber didin. Li ser wê na hûn tiştekî hevpar, ortak hûn derdixin meydanê. Bilê ez ê ji Nurhayat bipirsim. Nurhayat jî ji Cizîrê ye, ew jî li Îzmîrê dimîne. Mamosteya me got kesê di nav dewleta xwe de jî cî diguherînin. Ji wan re tê gotin koçber. Te ji bêriya welatê xwe nekiriye, tu çi hîs dikî? Bi rastî zehmet e li cihê xwe de ma însan diguherînê. Me em hîsê te jî hîs bikin. Erê, wextê em ji memleketê xwe hatine vira, yani ez vira baş nebûm, hêm vira nebûm yani. Ana gorî memleketê me Adedê me cuda ne, ne wisa? Cuda bû. Niha em hîn bûn yanî ew wana li Îzmîrê me niha li Cizîrê rabûm hatime Îzmîrê mesela zaf dûr e. Dûr e û em bêjin kultura wan jî ji hev cuda ye ne ziman jî ferqlî ye. Ziman jî zatê yanî hetanî heft salê xwe em Tirkî nizanin. Em li mektebê hîn dibin. Erê mektebê hîn dibin. Em ji wir rabûn hatine vira mesela zêde em Bi min zor bû yanî. Bi malbata min jî zor bû. Ama niha êca em hê min vira bûne, hê min Îzmîrê bûne. Piştî demekê însan hîn dibe yanî wek te got. Mesela mamosteya me got ya zarok zûtir hînî ziman dibin. Dayika te û bavê te em bêjin piştî hûn hîn bûn, we jî hînî wan kir, zû hîn bûn çawa bû? Wextê îlk hatine vira, wextê hatine Îzmîrê nizanbûn, qet tirkî nizanbûn. We jî we tercümana wan dikire? Tabii tabii. Zarê tercüman. Tam li vir em niha tespîtekê em dibînin. Tiştê ku te gotine li ser Nûr Hayat em dibînin ku bi rastî jî di jiyanê de bi vî awayî berdewam dikin wisa. Wisa ne. Ê belê em dengê te yê xweş ve demê stranekê guhdarî bikin. Niha dikerem ke. Wextê em nanî bî to şiya ez mendo çimem reca reş çime gonî şiye ez bero Wextê em nanî bî to şiya ez mendo çimem reca reş çime gonî şiye Ez berbo kilamo van to dima zi pevgê wanon derdo Astarê nejan to qesê kenê mi de Kilamo van to dima zi pevgê wanon derdo Astarê nejan to qesê kenê mi de. Ez êndî to re birs kam rê vacî derdo Min de hal nemendo ke sar rê vacî derdo Ez êndî to re birs kam rê vacî derdo Min de hal nemendo ke sar rê vacî derdo. Tîjî sevli dana lê re peynî kora Riyê to yeno mi vir tîna bena tarî sona Tîjî sevli dana lê re peynî kora Riyê to yeno mi vir tîna bena tarî sona Çaraxîn na ko de min xwe westa yabanî Seydiya teyr û tur de to rê vajî kilamo Çerexîn na ko de min xwe westa yabanî Seydiya teyr û tur de to rê vajî kilamo. Ez êndî to re birs kam rê vajî derdo Min de hal nemendo ke sar rê vajî derdo. Ez indî tora birs kam rêva jî derdo Min de hal nemendo ke sar rêva jî derdo. Saeta te xweş, dengê te her li dilê bê. Wisa te bi hesret got. Îro bi taybetî ev parçe em bêjin te hilbijartine ev muzîk. Erê ji bo îro. Niha kesên ku li derveyê welêt bêriya Tirkiyeyê kirine, bêriya welatê xwe kirine niha dibêjin ya çiqas stranên wan jî bi xem in ne wisa em bêjin. Ê ez li benda peyamê we me, peyamê we gelek hatine bîstik berê ez ê berê xwe bidim wa bîstik din. Em hinekî sohbeta xwe berdewam bikin. Helbet êdî em ê behsa xwendekaran jî bikin. Lewra mektebê werin vekirin ka gelo hûn û zarokê xwe çi dikin? We çi danûstandin kiriye? Têkiliya di navbera we û zarokan de çawa ye? Zarokê wê çawa hînî mektebê bin? Em ê behsa van jî bikin. Hûn dikarin di vî warî de pirsê xwe dîsa ji min re binivîsin. Em ê jî ji Sîbel Xanim bipirsin. Em ê berê xwe bidin Sîbel Xanim. Te behsa perwerdeyê kir. Helbet me behsa perwerdeya penaberan û zarokan kir. Ê li me welatê me jî êdî wê dibistan vebin. Êdî betlane û tehtîl xelas ne wisa ewqas bes e. Alîkî ez xwişka xwe re behsa zaroka dikim, divê tu alîkarî zaroka de çi dibêjî ez serê xwe ba dikim. Tu dibêjî êdî temam wa ye. Alê zaroka de îşte çi dibêjin ez jî serê xwe ba dikim. De tatîl xilas zemanekî. Tişteke baş e an xerab e ez bêm kêfa malbata tê tehtîl xelas dibê. Kêfa malbata tê malbat dibên em sê meh tetîl du meh du meh tetîl zêde ye dibê bira kêm bi hevekê. Feqîrê mamosteya jî dibêjin heyran hûn ji zarokê xwe aciz in. Em çawa bi wan re serî derkevin ne wisa ye. Meyteva da enerjiya wan hevekî pir daha zêde dibe. Malê da malbat dibêjin bira Ev na mêtewê de ders nabînin çi mesa enerjî ê zarok in. Enerjiya malê de jî mêtewê de jî zêde. Malbat divê zar zav enerjiyan zêde, mamoste divên zar zav arê de mane ha. Yekay feqîra çi bikin zarok jî anca wê enerjiya xwe val dikin. Êdî wek berê jî nîne di nav çar dîwara de em wan mezin dikin li bajarê mezin bi taybetî. Belkî êdî se aliyê em bijin şehrê piçûçik bi şanstir bin dikarin derkevin ber derî. Ê li apartmana zehmet e. Anca li mektebê ne wisa? Belê berê em qoniyekî muhîm e eva te got. Min minê jî tam hûnî bigota. Berê em dev re bûn em diçûne meytevê dihatin. Em tê ez malê gunda nav baxçe de mezûn bûm. Ez dihatim ji meytevê zaf dohestiyam. Ça serê xwe da tanê radiketim. Wekî niha sanî ne. Serê xwe da eva Zav zirarekî alîkî de hem me got nav betona danin hem înternete, tablete, telefonan. Yani berê em direvîn, faaliyetê me zêde bûn. Yani em nedirevîn, îmkanê me wê alîkarî de bû. Niha sanî ne, niha tu bi vî parka jî, baxçe jî, ewkî jî zemanekî zarokay sinirlî heye. Çiqasê divê saetekê em herin parqê werin weke kêm e. Yani em wa wek robot mezin dikin. Belê, belê. Em wa dikin servîsê, dişênin mektebê, mekteb xilas bê bikev servîsê vegere dîsa. Ê berê wela em bi xwe diçûn mekteba me û em bijin mala me servîs falan tune bû ne wisa. Ewa jî westandineke tu ça diçî meytevê tê rêyekî de em rê de diçûn. Deh deqe 20 deqe diçûn dihatin wekî niha divê kî sibê zû rave qewaltiya xwe bike. Here meytevê dersê xwe dît nanê nîvro xwe zû zû yanî te nanê xwe xar bikeve dersê derê saet bû îşte bêjim ya zarê danzda de çûn ayrî pêşiya nîvro piştî nîvro ayrî zemanekî daye teqvîmekî ölçegekî daye wan divê gorî vê ölçegê herin wekî eva acistiya zara Eva hereketê wan zêde ye, eva öfka wan problemê wan wek wê aliyê de zaf zêde ye. Ez divê mesela alîkî min xocetî kir, mamostetî kir, meytevê qurumekî din de dihat dayik dihate de me dikim nakim mal de nasene. Me re xeber nade, dersê xwe naxebite, xebatê xwe çê nake. Çima? Em dixebitin jî, em her hefte çine cîkê jî tê, em çine mangala, em çine tatîla çima? Zarok Jiyana xwe de nîne, aslinde jiyana me de ne, jiyana mezina de ne, jiyana malbatê de ne. Ça bêjim, programa zaroka zar bi hişê xwe, bi fikr û romanê xwe çênakin. Ez îro radibim, ez hez dikim xebata min ders, hez nakim ders bixebitim, henî ser gotinê de, ser xwendinê de hez nakim pirtûk bixwînim. Çima? Îro laşê min uygunê vî nîne, na ez ê reqabet bikim, mesela alî cînarê xwe, alî zarokê din, alî zarê xwişka xwe, alî zarê jintiya xwe, ewa pêş de çû, tu kêrî may. Eva ça dike zarokê gêrî dike. Tê ca. Pirsê kirin got Yani devam qiyasê dikin ji bo zarokan jî pir xirab e. Zav acizî ye vînî ye biz meyteva da şerê ez dibêjim ez niha vira jî bêjim binê vî jî binê yani rêz bikim bêjim eva malbat vînî nebêjin. Eva niha zarokê niha tey me got pisporê nihan in bavê nihan in dê nihan 20 sal şûnde ew na dibine Mamoste dibine pispor, dibine civaknas, jiyana xwe de ji wînî devam dikin. Aslinde tu zeman vînî ça mezin dikî ewa wî çaxê jî ev ji xizmeta wî de kêmasî dibe. Ew ser mesela zar bi şayî nake vînî. Erê ez dibim tu robotek jî îro tu tiştekî mesela haşayê tu bêjî heywanekî, maymûnekî tiştekî bidî pêşî zemanek şûnda psîkolojiyê de civaknasiyê de em dibin qoşullu tê hîm dibe. Mesela Tu bêjî her rû tê vê nanê bixwî, her rê werê tê heywanê me jî em divên heşe jî însana kûçikekî tu ça hîm dikî îsa eğitim tê kûçikekî so devra ça. Kûçikê Pablo pir meşhur e. Belê Pablo divê koşullu öğrenme yani tu ça hîm dikî ew îsa hîm dibe aslında zemanek şunda wînî dixe eynî görev alışkanlık zarok jî îsa nûnî hîm dibe ama çavekî rast diçe. Hin çevre û çi dive heyat jiyan ça devam dike îsanê ne yanî pê kêfxweş nîne. Wekî alî de em dibin bo van zarokê bo van ew ka bira aha robot hîm nekin zaroka. Bila wê qiyasê jî nekin. Na. Ev mesela zarokên xelkê qet xelas nabe ez bawer im. Belê zarokê Ji nav tu xelkê. malbata. Yanî Ewa. malbata te jî dibêje, malbata min jî dibêje, Malbata a min de te jî çêbiye dibêje. belê belkî ez zavê xonî de lema zav xeber dide. Wisa. Ez Belê. bawer im tu destê xwe bidê kê malbata her kesî dibêjin zarokê xelkê wisa ne. Heyra wele Ez jî ji bo wan zarwê xelkê me, ew ji bo min zarwê xelkê ne. Yanî ev mesele qet ji civakê ranabê, êdî em li ser vê nahîn bûne ne wisa? Belê va Lê ev tişteke şaş e. Em di gelek bernameyan de jî li serê diaxivin zarok xwe nedin ber hevdu. Ew zarok belkî taybetiyeke wê yî baştir hebe yanî. Yanî em nizanin ka ew zarok çawa ye, çi di mala wan de şertê wan çi ne, şertê her kesî jî wek hev nîne. Wisa nekin dayik û bav, vayê wê mekteb jî vebê. Em ji vir ji we re bêjin. Guneha ne derûniya we wek me travma dimînî li ser me. Heyran em mezin dibin yanî ew zarok wisa namîne. Ne wisa em bêjin. Ez niha bêjim mesela Nurhayat rind kulama dibêje, xweş dibêje ema alîkî me ez nikarim. Ez û Nurhayat em însanekî farqlî ne mesela. Ez vê alî da nikarim pêş de herim. Ew jî mesela alîkî din da belkî tiştekî din da daha rind e. Vê alî de ez divêm zarê we ji çi hez dikin wî nê mesela em ne divêm ji sporê hez dikin, ji hez dikin muzîkê hez dikin, hez dikin tiştekî din ê, hez dikin bibin yanî sosyal faaliyetê wan zêde kin. Yanî nebêjin îlla zara min ê bibe mamoste, îlla zara min ê bibe doktor, bibe civaknas, bibe avûkat na evina tiştê ne baş in. Em divên Tey me got şayî çi alîkî ye ama alîkî gorê însan a, gorê hûn hes dikin zaro ya fikr û romanê wan rind be, bira însanekî aha dîm dîk be hes ke ji jiyanê zaf sixmiş nekin, zara robot nekin. Yani da erê belê Eva jî tiştekî baş e, pêş de here. Tabî ki zar tev bira em her her malbat hez dike zaray bibe dixtor, bibe civaknas, bibe avukat. Ya hez dikin ama alîkî da jî kapazîta zara heye. Hinek hene tey divên alîkî xeberdana wan rind e, hinek here alî sporê da rind e, hinek yanî wana çiqas zêde kin zar ewqa kêfxweş dibin, ewqa pêş de diçin. Çiqas em bijin yetenekê wan em derxine pêş. Ne wisa Nurhayat ji vê meselê em berî niha axivî bûn beriya te. Gelekî wê jî hatine serê gotine tê çima li muzîkê bidê tê çima bixwînê lê wayê dawiya dawî keçikeke serkeftî bûye. Lê xê tu nikarî bixwînî. Belê Nurhayat. Çimkî li gor wan ev na ne meslek e. Li gor wan ev meslek nîne. Eva nav jiyanê de heye alîkî em ek şeqat kin alîkî ek tune belê eva tiştekî zaf muhîm e. Zarok hez dike eva Hem têxe meslek hem pê kêfxweş be wekî na tu vînî bikî tu meytevê naxwînî. Rast e Nurhayat? Wala wisa ye yanî helbet divê em dîsa biya malbatê xwe bikin yanî em bê edebiyê li hemberî wan nekin lê dîsa jî carna piçikekî em biya xwe bikin wek ku baş dibîn wisa. Belê belê malbat vînî alî vadê te zar belî dike hêdî hêdî xwe te berê piçik û me jî Nurhayat min jî mîkrofon da destê xwe ama pêş te neçû. Yeteneka xwe Yetenek milên herî kêm ez gerî mam. Ama ez alîkî din de min got ez ê bixwînim, ez ê kitab alîkî mesela Nurhayat hem meyteva xwe emînim dewam kiriye hem eka xwe muzîka xwe eva tiştekî pir baş e hem pê kêfxweş dibe. Ama mesela. Edvim yetenegê zar ra çi ve yanî bira pêş de herin. Yani çi mesela zar xwe belî dike piçûktiyê de. Bêjim hinek zar hene tê zarê kurîn de tamîr heye hez dike tamîr ke çêke. Zarekî kurîn de hez dike ez işte bêjim gîtarê lêxim. Zarekî futbolê dileyze. Eva hêdî hêdî belî dike. Bira meyteva xwe jî zav rind devam kin. Ama eva sosyal aktîvîtê wan jî kêm nekin. Jiyana wan kêm ew ka aile jî yani malbatê jî zav rind kêm dikin. Çünkü enerjiya xwe çiqa xerc kin zar ew qa aciz aile jî aciz dikin. Rast e. Yani dema wek malbatî piştgiriyê bide wa her dukan jî dikarin bi hev re bikin. Mînakê wê jî gelek hene. Em gelek doktora dibînin wele strane gelek xweş dibîjin. Yan jî wek te got gîtareke gelek xweş tê dixin. Sporcînin hene meslekê wa pir cuda ye lê li wir sporê dikin. Yanî dema malbat destekê bidin, piştgiriyê bidin, şert û mercê wan baş bikin, bi rastî her duan jî di ber hev re dikarin bikin yanî. Heta tê dikevine van meyteva jî dîplomayê wan dixwazin, tê divin meytevê wan çane, tu meytevê de çi kir çi nekir evna jî dixwazin yanî her alîkariyê de divê pêş de herin. Ê rast e yanî ew pêşketin jî ji bo hem malbata hem em bijin ji bo pêşeroja me em dikarin wisa bijin însanên kêfxweş bê ji mesleka xwe hez bikê. Belê. Yanî her tim wê ji bo welatê me jî ji bo dinyaya me jî baştir bê. Îro bi zorê ez vî karî bikim ya uf Sîbel tu çima hatî nizam çi ne wisa nabê yanî her kes fêm bike yanî ez xwe wisa aciz bikim. Ama bi kêfxweşî bi enerjiyeke baş em bikin mijareke xweş e em li ser behsa tiştê xweş dikin. Însan li me temaşe dikin. Helbet ev ê cuda bê ne wisa ew enerjî derbasî aliyê din jî dibe Belê yanî ez însanek bawer im. xwe ji îşê hez ke ew xwe pir faydelî dibe. A bêjim yekî tu em çine ciya mesela bêjim nexweşxana, meyteva, şarederiya ya da çi bêjim cîkî normal ên çû cîkî lokantekî nanekî xar bîle te hat te ra Ne baş yani moralê xirab bû xarinek pêşî rind ne yani tu pê aciz dibî. Yani ça meslegê xwe hez kî ça tu yansıtmışî yani bêjî qa cî qarşî ya ew kêf çe yê din jî yani xizmeteke rind dibe hem alî te de hem alî wan ew însanê qarşî de wekî alî de boy niha ji belkî zemanê malbata îşê xwe meslegê qurmîş kirine jiyana xwe devam dikin ama boy zarokê xwe nuqteke muhîm e. Yani Welên herî kîjan alîkarî de kêfxweş e bira wê alîkarî de herin. Yanî zar te çiqa aha zaroka sixmiş kî zar ew aciz dibin yanî serkeftina wan pêş te naçe kêm dibe. Yanî ev bêjim hez dikim zara min zav yanî pêş te here wekî aliyê divê mama bira bêje Sinifê de bive bîrincî, mektebê de bive bîrincî ev aciz e zar. Kapasîta wî tune. Hine zar hene kapasîta wan normal in. Hinek hene nûbalixtiyê de pêş de diçe, hinek heye cîvantiyê de pêş de diçe, hinek heye zaroktiyê de pêş de diçe. İnsan eynî ninekî dem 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 de giş dibe. Tabii her sal diguhere yani fikrê insan diguhere, daxwazê wa, Belê şertê insan îro ev bêjim malbat duruma wî, aîla wî tê alî Ekonomiyê de jî alî malbat îmkanê zar rind e. Zar zar pê kêfxweş dibe. Zemanekî din de malbat kêmasî çi ewa psîkolojî ser fikrê romanê zarê de jî kêm dibe. Eva meytevê de jî eko wî jî serkeftina wî jî kêm dike. Wî alîkariyê de em çi dibêjin? Me cara din ê ji programa dinê de jî me tiştekî rind got her tişt ser dengê ser sînorê ye. Bira ser dengê de be. Yanî ça zar Em nikarin zara rehetsiz berdin jî çunkî zar tê em tirkî dibên malbat ebeveynê zaran in ser qanûnê jî boy îhmalê boy suîstîmalê baba dê bav jî vî tê gorî wan e ew mesûl in. Vê aliyê de jî hem gerê zavrind wana îdare bikin ama aliyê din de jî nikarin ev jî eslinde tu zarokê zav sixmişkî jî zarokê zav tê fikr romanê wî kêmkî jî ev jî îhmal e ev jî vê alîkarî de jî malbat vira vê qonî de zav dîqat bikin. Zarê me ça kêfxweş dibin alîkê eğîtima wan alîkê îhmalê wan her tiştê wan ça dibe pe dem bi dem bi rê de herin. Belê. Temaşevanekî me ji me re peyamek şandiye ez dixwazim wê bixwînim tavsiyekê ji we dixwaze. Dibêje kurê min 8 salî ye. Mustafa ye navê wî. Ez dixwazim Pir kitaba bixwîne ew jî dixwaze projeyan çêbike gotiye. Di vê navberê de em qet li hev nakin ew her tim bi kartona hin tişta çêdike hûn çi tavsiye dikin gotiye tam jî meseleya me ye ne wisa? Tam jî meseleya min e ez qîza min jî ez baş dikim Berçem zav jî hez dikim qîza min jî 8 salî ye. Navê wê jî pir xweş e Berçem em silavê xwe ji te re dişînin em temaş dikin. Ew jî ew jî tam eslinde qoniya min got ez jî hez dikim mesela zav kitaba bixwîne ez jî hez dikim hayê ku ama alî ku nêrim zû sixilmiş dibe. Eva Tabî şeektî alî şextê divêm alîkî ça bêjim. Em bêjim zar. Tu bêjî çi bike tersê wî dike. Vê eva son deh sal e ez divînim isan e. Yanî qomût hez nakin zarê me. Em ça bi wana bidine hez kirin. Quşaqa zê dibêjin ya êdî qet ji vê yekê hez nakin. Qomût hez nakin. Yanî mesela bêjim tu vînî bike ez vînî kêfa min nayê. Ama alîkî va jî eva ça tê îmkanê zarê niha zû digihîjine her tiştî. Mesela berê wextê teknolojî jî heye jiyana me de tune bû zemanê zara daha tiştê fayde vayek dikir. Teknolojî alîkî va me zaf pêş da bir, alîkî zarokê me jî fikrê romanê wan hevekî aciz dike. Em sinira wî denga wî wextê zaf dest nedine ser zar vînî tiştekî ne baş derdixine ortê. Belkî eva xwendin jî pirtûk jî alî wan da hez nakin. Em tiştekî mesela tu wextê telefonê, tabletê, înternetê dinherî zaf tiştê baş eylencelî heye. Zeman zû derbas dibe. Ama wextê pirtûkê dixwîne pê aciz dibe. Divê mesela qîzan bi xwe jiyane çavê me êşiya. Min nîv saet xwend bes e. Ez ama lê dinhêrim. Belê mecbûr e. Ama belê dinhêrim alî înternetê de tê ez jî nikarim. Winî dûr xim. Çunkî zemanê teknolojî, înternetê, sosyal medya, civaknasî yani civata medyayê ez nikarim dûr bigirim. Wê alî de çi dibêje? Mesela ez dibînim ji kitava ji înternet, tablet, telefonê daha kêfxweş dibe. Wê alî de jî ez dibînim hevekî tê divê bi çi bêjî ya bêjin ez te vînî didime te. Yani eva Tirkî divên ödül yani xelatekî xelatekî bidî. Wekî alî karî de jî birek kêm kim. Belkî eva ser van tişta ye tiştê din daha eğlenceli tê. Ha parka da, baxça da, ciya da bileyzin tabii eva daha kêfxweş e. Ama eva quşaxa niha belê aliyê pirtûka da, aliyê ewka da hevekî kêmasî wan hene çi heye hez nakin. Pê aciz dibin, zû sixilmîş dibin. Mesela nivîsandê ya dibê projeyan hez dikê. Yani bila rê li ber negirê. Proje tiştekî xirab nîne. Proje tiştekî zaf rinde vê aliyê de yani qiyasa wî bîle tune yani çi hez dike ama boy projeyekî pêş de here jî teyt alî matematîk ya tabii alî matematîkê de jî divê tu pêş de here gere tu zaf kitab bixwînî. Tirkiya te zaf rind be tu rind xwe îfade kî. Yani Tirkiya te kî ser kîjan zimanî de axivî se ew pêş de here boy gorê wî ça pêş de here Dersê yanî ew pirtûkê meytevê de dixwînin jî pir muhîm e. Yanî projeyê te jî tu ça hişê te ça pêş de diçe te em divên zaf kitab bixwîne. Min kitab nexwend hevekî xwendina me xevekî xeberdana min kêm bû mesela em sa dibêjin. Ama aliyê kitab pirtûk xwendin zaf bo min muhîm e ez zaf tavsiye dikim. Proje jî önemlî ye. Projeyê xwe jî bira devam ke. Mustafa projê xwe ji devam ke ama alîkarî da yani pirtûka jî di navber de ez denga wî da jiyanê di guheriye ya mesela dibêjin ya hızlı tüketim bi tirkî wisa tê gotin em zû tiştayê dê xelas dikin ji mesela YouTubeê em lê dinêrin êdî pirtûkekê ji me re dixwînê yan jî em bêjin em projeyekê dixwazin hîn bibin encam nava çend deqeyan de herî zêde deh deqeyan de ew tişt xelas dibê ev medyaya civakî wek gelek Programê wê hene di deqeyekê de xwarinekê çêdikin mînak. Ê pirtûkê û dem jê re lazim e. Ez barim sebir hewceyê li wir ne wisa yanî pirtûk xwendin sebrê jî bi însanan re çêdike. Çunke encamê tu meraq dikê divê tu bixwînê belkî hefteyek belkî mehek dewam dike. Ê wekî din ji medya ji înternetê em deh deqa de dikarin encama wê dawiya wê fêm bikin. Bandora vê jî heye ez barim em dixwazin zû tişta xelas bikin. Em neslekî ecele zû hazir. Jiyaneke bi lez. Jiyanekî lez yanî divê ez çakim wir jî jiyana xwe jî nêr ya da ya çevrê ya malbata xwe ya ez saet mesela zivistanê ez bilêta xwe tatîlê hildim herim tatîlê vînê herim vira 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 bigerim werim zû. Ya da ez vê qursekî vebîye ez zû zû xildim xilas kim derbasî ser kar bim. Na, ne tiştekî ha mimkûn nîne. Ev na tev zeman in, emeg in. Yani ev di xwarina me de jî em dibînin. Êdî fast food ketiye jiyana me hema em zû bi zû bixwin em birin îşê xwe, filîmekî meyzînin, nizam çi bikin. Te pisporê dixtor re diharin zanin ama dixtor diharin zanin. Ser piya alî tiştekî baş ne xarin xarin jî. Mesela çiqa laşê te rehet be, fikr û romanê te ewqa rehet e. Ez îro sibê zû rabim, zû zû nanê xwe bixwim, zû zû herime karê xwe, zû zû herime mala xwe, zarê xwe em bişomê, bixime xew ji meytev hêldim. Eva yanî jiyana me teva niha wekî aliyê stres e vê aliyê de tê em vê nexweşî zaf pir zêde bûne. Çima zêde bûne? Nexweşî ji hundir de yanî em bêjin beynê me de qafê me de nexweşî çêdibe. Ça çêdibe? Stresa me ser laşê me. Divê min îro ez nikarim milê xwe rakim ama demekî te alîkî de zaf sixmişkî tiştekî kêm bûye zar jî sanin. Tê em niha alîkî de tu ça divê çi cem hevalek xeber didî tu çî restorantekî lokantekî rûtinê xwe rehet bî ama zar sanîn fikr û romanê xwe zar nikarin kî mîna mirivê mezin net bêjin. Em xwe hela bebeka heta şeş salî ayrî nûbalixtî ayrî Civaknas işte psikolog vana tev tev dönem dönem ayrî dikin. İncelema van, zemanê van, her tiştê van ayrî ye. Divê tê ez ê girê dime pirtûkê her tişt ser sebrê ye. Xarin ser sebrê ye, tê berê tê me sifrê erdê radixist em rûdniştin ya da ser niha issa tune. Ez herim îş çima nehatî mesela zemanê min tune te çima xarin nexar zemanê min tune bû. Nava rojê de ez öğrenciyê xwe divîsim hevalê xwe divîsim nava rojê de yek qavekî va mesela ya da yanî îmkanê wî tune. Tu bo faydalî bî tu zarê xwe malbata xwe îşê xwe karê xwe meslegê xwe dixtor her tiştê de zeman denge bi usûl usûl hêdî hêdî. Ha tiştê pratîk jî heyatê de tabî kî önemlî ye em zemanê teknolojiyê danin em bajara danin eva zaf muhîm in ema Vî alîkariyê de jî denge ve zeman dem dem pir rûmet e. Yani ew jî wek te got hêja ye, wext jî ji bo me gelekî girîng e. Her çiqas zeman êdî zû xelas jî dibe, ez bawer im hinek jî stresa xwe em kêm bikin û jiyana xwe aram bikin, tenduristiya me jî wê baştir bê. Em jiyanê divên bira rehet be, em bo heyata xwe jiyana xwe rehet derbas kin, bo vî jî stresa xwe kêm kin. Kêm bikin, ê bila Nûrheyat stresa me kêm bike. Nûrheyat em pir axivîn ne wisa. Tu jî stresa me kêm bike, paşê hinek behsa perwerdeyê bikin. Dil ji min bir dil ji min Şoxuşenge sürerenge Dil ji min bir dil ji min Awirin heybet bilinge Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min Awirin heybet bilinge Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min Nazikê şêrîn kelamê Dem dûrê gerden şemalê Nazikê şêrîn kelamê Dem dûrê gerden şemalê Çiçeka terhên bala Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min Çiçeka terhên bala Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min. Sur şirînê nazelînê Kuştim neketim yeqînê Sur şirînê nazelînê Kuştim neketim yeqînê Wê bi çengala evînê Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min Wê bi çengala evînê Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min Ronaya çavê melayî Ew teceliya te dayî. Dil ji min bir dil ji min Ya ji mela dil rêwa ye Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min Saet xweş dengê te here bê Nur Hayat bi dengê te yû xweş bi serkeftina te bi çîroka te û wele tu jineke pir hêjayî em ji te pir hez dikin mala te ava dibêjim stranê te jî ji hev xweştir in. Ê baş ez gelek spas ez bi çend peyama berdewam bikim hevalno ji Almanyayê gelek silav ji min re hatine mala we ava ez bawerim we bêriya van dera kiriye wisa nivîsandine ji me re. Xwedê Teala we zû bigêne ev du em wisa bêjin. Xwedê hesretê kêm bike di navbera me de. Ez ê berdewam bikim. Ji Rihayê ji min re du peyam hatine. Mehmet Tuncel şandiye ser sera ser çava. Dibêje ji hemû ekîba TRT Kurdiyê re ji Sîbel Xanim re û ji dengê Nur Hayat re em gelek spas dikin. Roja me xweş kiriye gotiye. Mehmet Tuncel temaşevanekî me yê her daîmî ye. Lingê xwe şikandibû. Ez bawer im êdî baş bûye. Dibêje ez baş bûme. Careke dî Xwedê şîfayê bidê te. Dîsa Mehmet Emen şandiye ji Rihayê. Ser sera ser çava gotiye em li we temaşe dikin niha bi awayekî zindî. Em gelekî spas dikin ji bo bernameyê. Em jî spas dikin. Em bûne mêvanê mala we bi silavê we, bi peyamê we em gelekî kêfxweş dibin. Em jî silavê xwe wek ekîba TRT Kurdiyê ji we re dişiyênin. Dîse ji Adanayê ji min re silav hatine ser sera ser çava. Ez ê berdewam bikim berê xwe dîse bidim me helbet peyamê we. Kam hinekî behsa perwerdeyê bikin wê zarokê me vê heftê êdî hînî hefteya hînbûnê ye bi taybetî ji bo polê yekemîn û polê em bêjin dayîngehan. Ka ew dayik û ew zarok wê çawa serê sibê hevdu êdî qane bikin em dizanin pir zehmet e bi rastî Xwedê em bêjin qewetê bidê we. Ka em ê wê na jî ji aliyê wê yê zehmetbûnê jî ji Sîbel xanim em bipirsin ew ê ji me re çi bêje bila hinekî hêsan bibe jiyan. Sîbel xanim niha tu jî dayikekî, zarokê te, keçikê te jî hene. Berçem ji xwe me silav lê kirin. Ew şiyarbûna serê sibê ne wisa pir zehmet e ez bawer im. Ev hefte jî hefteya hînbûnê ye. Yanî malbat ango dayik piçekî îşê dayika zehmettir dibe. Bila çi bikin? Bila hey ji zarokê xwe çawa hebin ku hînî mektebê bibin. Serê salan înşallah, serê sala pisporiya eğîtiman bi xêr be înşallah. Amîn înşallah. Eva îsal hevekî Rehavetî heye ser zara, par jî eva zelzelê û piştî zelzelê şûnda hevek online bû paşê kete işte Rast e. Wisa wî rehetiye kete ser wa de. Berê berê na zaten ji pandemiyê şûnda rehetiyekî ser zarokê me. Wala rast e ji hingê ve heye xebera te. Dûrî hîn bûn işte eva divên dûr bi meytevê bi înternetê. Alî de Tatîl kete arê îsal hevek rehavetiya wan zêde ye. Vê alîkariyê de çi bikin? Eva heftekî deh roj e, nêzîkî deh panzdeh roj e bê oryantasyonekî wan heye. Bira alî malbatê de ji hevekî zehmet e, alî zaroka de ji hevek zehmet e. Ema zemanekî derbas be wek alîkariyê de malê de bira şerda nekin, bira hevekî Zar wextê tê xewa wan nava rojê de xew pir tiştekî muhîm e. Tê xewa zara ça toq hilda ew zara daha baş çê meytevê. Vê hefteyê ser xewa wan bixebtin meyte işte xewa wan têxine dengê saetê wan rast bikin belê. Heta wekî din ji xwarina wan tê tetîl bû wextê biharê bû wextê havînê bû tiştê ha germ xwarin devra işte bêjim ser piya vana bi rehevek kêm bikin çünkü laşê wan çiqa rehet be meytevan çûn hatina fikrê wan ê ewqa rehet be ser sisteman ser xebatê meytevan bira duzena wan kêmasî wan işte bêjim meytevan kitabê wan vana ser vê heftê ser kincê wan bixebtin hevekî ser alîkarî tiştekî zaf muhîm Bira xew wan têxne duzenê. Ev zalê tê yê nûbalix ayrî yê meytevê piçûk diyana kulî ayrî yê cîvantî ayrî zaten va tev hazırlığê wan ê wan devam dike niha. Va me go bira sakîn bin dönemekî rind wana bekle dike va par jî îsal jî hevekî rehevetî ser wan hebû min vînî firq kir. Ez dibêjim ser malbata xwe de jî ser talebê xwe de jî ser meytevê cî xebitîm jî rehevetiya wan zêde ye hevekî bira vinî kêm bikin hevekî vê heftê hevek ser vê duzenê bixebtin hefta dinê pêş yani van heftê pêşiya me jî me yek du me şûnda jî ez bi înanca min înşallah her tiştê bikeve rê. Wek ku tu jî ji vê rewşê piçekî êdî darî ne wisa? Belê belê jî hem aliyê talebetiyê min de jî ez wan cî xebitîm jî min yani her dem hadive wextê serî meytevê rehevet rehetiya zara Em hê hez dikim tatîlê de bim yanî bîlînca wî ser ê wan ser wan e ema eva. Te sürekli tekrar dike dibînim yanî. Pêş pêş dikeve ama heta dikeve rê jî û çaxê biraz zivistanê na. Bira me hekî de me hada bixne re kî zar pisporiya da mamoste de rind fayde bikin. Zir fikir romanê xwe pêş de belê belê fayde bikin. Wekî din zehmet e sibê zû radibî diçî her alîkariyê da zemanê zemanê xerc dikî. Ekonomî aliyê ekonomiyê de xerc dikî, aliyê psîkolojiya te her tiştê te serdar e. Divêm kî bira tiştekî eğitimekî faydekî toq boy bigirin, bira malbat jî. Tê malbatê jî tatîl kir, ew jî çûn geriyan xwarin ev zemanê me tatîlê bû zaten. Wekî aliyê de boy feyde faydekî elîmekî rind vana malbat bixine dengê ama dengê de dîsa sînorê xwe bizanbin dengê de Piştî wê jî bira înşallah bi xêr xweşiyê derbas be. İnşallah. Peki bila iletişima wan bi zarokan re çawa be mesela? Yani tamam bere düzenekê çêkin ama bi tundî hene çizan bi xweşikayê bi axaftinê yani wer tevgerên çawa bila tiştên çawa hazir bin? Belê gorî min nê vînî bigota min notê xwe de ji vînî gotiye min acaba got ez çi bêjim çi nevêjim yanî ez vînî zav binê wî yanî bikişînime rêz dikim bira vînî bêjin Ez zav acizbûna zara wextê têne meytevê serviye tu tatîlê da zav rehet bûy tu mehek du meha te xar tu geriyayî tu çima plan lînînî tu çima ew nakî tê hemen uymişî vî bî aha îşte eva aha bû aha ez te re avka mesrefê dikim ez boy te hez dikim mesela eva pirsê ne baş in mesela zar ça pêşta here bekle dikin a pêşta naçe gêrê diçe evan boy van pirsî ve dûr kevin. Yanî min alî ekonomiyê de ber zara zaf xeber nedin. Ez zaf ji vê durmê zar mesela têne meytevê ez divînim ya da zarê min çine meytevê ya da zar nav hevala da nav xebatê de ev tiştekî ne baş e. Ber zara divêm erê mimkün nîne ewan malê me de îmkanê me evêjim em pênc qata de rûnanin sürekli zara bişînin bileyzin em xeber din ev vê alî tabii ki ha profesyonel nabêjim ha be wekî dinê Ez ser zara ça bêjim mese min te re avqa zehmet dîtiye. Na eva na ne baş e. Min te re avqa xerc kiriye ne baş e. Min te re ez a sibê zû şeveqê ji bo te radibim min poy xwe te perîşan kiriye ne baş e. Eva zara dixe sorumluluk ser zara bargiranî dike. Bargiraniya zara moral motivasyonê zara dixe wextê tê meytevê îlmeke fikr romanekî ne baş hildide. Yanî Beyînê xwe, qafê xwe, hişê xwe, laşê xwe nade ser meytevê. Ez ji vê gotinê bi re dûr kevin. Ez bo te na. Me aniye dinyayê van zara, sorumluluxa me ye. Çi ji destê me hatiye em ê bikin. Heta me anî ji te zar nû balixtiyê de ketin ketine cîvantiyê, sorumluluk ya wan e. Wekî din ê eva bo zara ödülek armahanekî nîne. Eva sorumluluxa me ye. Vê ji van gotina bire em dûr kevin. Moral motivasyonê aileyê jî malbatê jî zaf zêde be yê zara jî zaf zêde be. Çunkî ez çiqa dibînim zar vê giraniyê ve têne meytevê yanî aha diya min hers be yanî ez bêjim boy me jî em jî hene cara ji devê xwe direvînin ez zarê xwe de jî car cara tevî em ne mukemmel in. Wekî din ama ez tespîta me, tespîta xoca, tespîta pispora özellikle ez ev nav zara de me vê gotinê dibînim. Yanî eva bargiraniyeke zaf zêde ye ser zara. Em vana kêm bikin hevekî. Nikarin temamen xilas bikin na. Wekî din em dikarin wextê hate hişê me em ê tiştekî din bêjin. Belê bînin bîra xwe. Yanî bila têkiliyê wan wê demê em dikarin bêjin baş bin. Bira têkilî hebe yanî xeyt tune bê em bêjin. Belê belê. Bila ew zarok ji we dûr nekeve. Bira netirsê. Bila bikar bê bi wan re biaxive ne wisa axaftin ez bawer im têkiliya herî baş ew e ne wisa? Belê ez yanî tu çiqa zar bikeve nava dilê xwe laşê xwe de tişta veşîre eva tiştekî daha dûr e yanî wextê ketê civantiyê nûbalixtiyê problemekî zaf zêde û çaxî heta dixtora heta pispora diçe. Rast e. Evînî divê bira dûr kevin ça dûr kevin bira zar çi xeta yanî em nav jiyanê de xeta jî çêbe kî bo rastî hîn bin. Rast e. Ne belê? Em divên em ça xetayê xwe jî bibînin. Îro em hatin me xeber da me got eva te min ra çiqa zar çiqa min raxivî çiqa gorî min çû. Zemanek şûn da psîkolojiya wî jî heyata wî jî divê ez bînî dikarima min diya xwe ra got, malbata xwe ra got, bavê xwe ra got, min mamosteyê xwe ra got. Ema tişte ne got, got erê te eva xetayê te ye ema em ê rast bikin tevayî. Carekê din ê bira tekrar nebe. Wekî bi şerm. Wekî bi dizî bibe va daha tiştê mezin derdixine orta ew tiştekî ne baş e. Nûbalixtiya wan jî ve cîvantiya wan jî zor e. Yani bi her awayî wê demê zor dibe. Belê. Têkiliya di navbera zarok û dayik û bavê de ji her alî de giring e ne wisa ji jiyanê re, ji dersan re, ji mektebê re. Çiqa îşê mamoste, çiqa malbatê îşê wan mal da nav malê de zor e ew qa. Çe meytevê de jî zor dibe. Çakî bêjim ew zar bi xeyda xwe bi problema xwe çe meytevê mamoste, öğretmen ew tê dibên rehberlik servîsê ew qa pê ew dibin. Wî aliyê de îşê wan zêde dibe. Zar boy çi çe meytevê boy sosyal aktîvîte wan zêde be boy xwe îfade ke boy cîvanekî rind bi ser xwe bi jêhatî bi toq were dinyayê. Em tev xwestina me esa ne belê. Ama wekî din em bêjin bi tirsî bi vigargiranî Bi tiştekî ne baş zar çû meytevê, ewa pêş te naçe. Daha hem aileyê hem meytevê hem boy toplumê hem boy civatê zehmet e zaten. Belê rast e. Yanî ji xwe zarok me got ke pêşeroja me ne, geleceka me ne. Belê em hez dikin zar jiyana wan rind be, zar gul in. Yani çiqas zar bi kêfxweş bûn, toplum, refah, huzûra me ew qas zêde dibe. Yanî em Xwedê wan xwî ke em tev boy zarê boy jiyana zara. Ev qas çûn û hatina me xirecira me ji bo zarokê me ye wisa. Ê ji bo ku ew jî jiyaneke baştir û dersê xwe de baş bin, mektebê perwerdeya wan baştir derbas bibe. Ez bawer me jî ji malbatê dest pê dikin wisa. Perwerdeya ewil malbat e wisa dibêjin. Pispor nizanim li ser vê meseleyê tê çi bêjî? Ez ser vê meselê vînî bêjim zarê zarokê me jî cîvanê me jî nûbalixê me jî resmê malbatê ne. Îro zarekî hate meytevê tu zaniya malbata wî çi ye, xwe rengê xwe ve xeberdanê xwe ve. Hindik kerek tu fêm dike. Belê fem dike yanî xeber em dîqat bikin xeberdanê malê mal gotinê malê meyteva danin. Ê rast e. Zar dibêjin yanî zar hela zarê heta heşt neh salî malê de çi hebûye çi sorunê wan problemê wan hene ew zarê ha daha dîk daha özgüven dibêjin. Wekî din mesela tu hinek cara divê zar zaroke ha daha hevekê xwe gune dike nava xwe de yaşamış ew zara ji belî ye. Yani tabii her tişt ser malbatê nîne. Nexweşî jî heye, tiştê ayrî jî hene, meytevê de jî acizî çêdibe, hevala de jî tê em tirkî nav civaknasiyê de nav psîkologê de divên akran zorbalixê yani zarê mestir ji zarê hûriktir ewa jî heye. Evana tev bi çi başî dibe? Bi malbat, meytev, aile, Civat yanî em divên kê ra zar radibin rûtnenê ewnî tev ser hev bi dilek xweş em ê vîn derbas kin. Belê. Niha heya me perwerdeyê dest pê kiriye. Mesela bi taybet ew kesên ku bikevine azmûnê de ê hem ji bo lîseyê hem ji bo zanîngehê. Malbat belkî par ve dest pê kirine hin malbat em her kesî nebêjin ama zarokê xwe wek robotek. Mesela mamosteyê taybet digirin, ji xwe qursê dişînin, dişînin dersxaneyê. Yanî ji bo malbatê wisa em dikarin çi bêjin? Bi rastî hewce em ji zarokekî wisa mezin bikin yanî belkî pir serkeftî bê di dersan de lê di sinavê de em lê dinêrin mes ewqas nabe yanî dernakeve puana wî baş dernayê ew pirsgirêkeke çawa derdikeve di wê mijarê de? Tê me serê programê de jî got va çi ye? Yarişekî heye. Alî yarişê de na em bütün malbat malbatê her cî her alîkarî welatê devra jî bajarê devra jî bajarê me jî hez dikin zar wan pêş dihere. Em hevk zanin ki em zara re tiştekî rind dikin ne baş e. Zar erê heyata xwe xilas kin perê xwe qezenç kin em pêş diherin ama alîkî va jî Zemanê wan ê nûbalixtiyê, zemanê wan ê zartiyê, zemanê wan ê cîvantiyê em ji destê wan negirin. Me hêca jî got ser dengê. E bêjim kêmasiya wî çi de hebe belê me va şert e yanî zemanê me yê daha da em dibên zar gere bixwînin, gere pêş de herin. Tey bo pêşde çûyîna wan malbat jî ji mutfaxa xwe, ji mala xwe divê ez kêm kim, ça kim bidim mesela xoce werin malê bira pêş de here xandina wî meytevayê pirtûka wî. Wekî din ew çe qursekî dişîne qursekî ji wir hilde nabe tev alîkî da xwe em xwe bêjin yanî tu çiqa potansiyela te hebe ser wî. Yani tu nikarî zaf robotekî yetiştirmiş kî. Yani tu çiqa puanê e divê kî xoce mesela mamoste min jê re mamoste girtiye dişînime qursa ez dişînime meytevê en rind min avqa mesela ne baş ez bêjim vînê wekî din ama gerê ez bêjim boy vînê nav malbatê de ne bêjin min pere rijandiye mesela bêjim meytevekî rind mamostê rind ez yanî hem zemanê xwe hem enerjiya xwe hem ji mala xwe didime zara xwe ama pêşta neçû puanê wî ne baş e ema Wê durumê de zar kete sinavê çi bû, moralê wî, motîvasyona wî çi bû, rind bû, nexweşîkî wî hebû çê bû. Yanî em navêjin em sürekli ser vana jî her dem ji ser vana xeber din ama yanî bi çi bi qusûrê xwe ve bi puanê xwe ve çi hatiye jî ew zarokê me em ê tabî bêjin salekî dinê daha rind be ya da sinavekî dinê daha rind be ama em nikarin berdin jî zarê xwe. Bira tamam em bira el bebek gül bebek ya da bira rind be yanî berdin eva jî na ser sînorekî ser dengekî. Te çiqa wî ev kirî ama eva tek tek nuqtekî en muhîm jî bargiranî neke belkî ser bêne serkeftina zaro yanî zar çima serkeft nabe belkî me zavînî xeber ser bargirane xwe sixmiş kiriye stres kiriye sinavê de pêş de neçûye. Vî alîkariyê de jî nav malbata xwe de çi xeber dan se Wa zemanê zarê çi vê se ber zarê zav vînî nexne barekî giran ser zarokê de, ser cîvanê de, ser nûbalixtiyê de. Yên te behsa bar kir ya. Mesela hin cara malbat bi taybetî zarokê ewil keçik ya da kurik ferq nake. Yanî her tiştê xwe dibê me daye te, nizanim tê me xelas bikê. Îşte wek ku ew na wan divê xelas bikê. Barekî giran didin ser mila wan. Ya piçûk ra. An xwişka te pêş te çû ama eynî ve ya da birayê te. Belê eva Çima Dawiyê jî ew jî keseke, kesayeteke, şexsiyeteke yanî. Em yanî em dibên însan e va têgiş dibe meriv ferqlî ye yanî eynî nîne xwişk bira eynî nîne dê bav eynî nîne eva îmkanekî rind a zarok hatiye dinyayê te pêş te biriye ya piçûk belkî îmkanê te da ne baş e ya mezin îmkanê wî ne rind bî ya da daha rind e evna nav zara da jî dixe zorbetî. Dê bav zara mezin re çi dike? Zara mezin ya piçûk ya piçûk ya ortê yani ya ya ortê ya piçûk. Eva tê em divên aile yani malbat zav muhîm e. Malbat boy devleta boy topluma refaha wan jî dive pêşta gêrî jî dive. Nav malbatê de çiqa tişt pêşta çûn refaha toplumê jî sa pêşta diçe. Tê divê ez herim bajarekî mezin Refaha vî şehrî daha rind e, malbatê wan daha kêm in. Tê mîna malbatê berê jî mîna tê em dê, bav, pîrik, xatî, îşte met em cîkî da bûn. Niha hevek daha bûye dê, bav, zarok. Yanî alîkî da tê malbat jî hevek perçe perçeyî bûn. Ew jî perçe bûn. Êdî tehemûliya kesî ji kesî re nemaye. Tehemûlî jî nemaye. Wekî din em divên vî alîkariyê de jî bo pêş de herin nav dewleta ma nav bajara de nav toplum aîle çiqa pêş de çû Zar çiqa pêş de çûn, dayî bav çiqa pêş de çûn, toplum, refaha toplumê jî ewqa zêde dibe. Tabii yani. Em serê xwe bi malbatekî danînin. Em wê malbatê dibine meyteva, dibine nexweşxana, dibine ciya. Wekî din em divên vê alîkariyê de bira zarar re nexine bargiranî. Emekê erê em hes dikin zara her kesî pêş de here. Wekî din jî her zarok, her aîle, her cî yani kapasîteyekî wan, ekekî wan heye. Belê. Mesela ev mesela teknolojiyê jî em hinek behsa wê jî bikin. Malbat û zarok li ser telefonê jî bi taybetî pir pev diçin. Yanî zarok destê wan de êdî medyaya civakî em nikarin jiyana xwe derxin yanî. Dê û bavê me belkî pîrikê me emrê wan hinekî ê ku mestir vê meseleyê baş fêm nakin. Û hinek jî zêde li ser disekinin ciwan. Yanî hemû wextê xwe di telefonê de dikarin derbas bikin. Yanî ji bo rewşên wisa em bêjin malbat û zarok wê demê pir hemberî hev derdikevin. Dibêjî her tim telefon destê te de ye, tu pirtûkekê naxwînê, tu tiştekî naxwînê. Ew jî pirsgirêkê mestir bi xwe re tînin dema em lê dinêrin. Di rewşên wisa de bi taybetî heyama balixbûnê de ev pirsgirêk zêdetir derdikeve pêşiya me. Malbat û zarok bila Orta yol dibêjin ya bila riyeke çawa bibînin, bila bi hev re li hev rûnin û bi çi şiklî vê çareser bikin. Ya berê zemanê ça teknolojiye va civata medya ça kete heyata me, mamosteyê me sêr dikir jî zav aciz bûn ji vê durumê, malbat jî zav aciz bûn. Çünkü her tişt heye meriv zû Yani zû destê me zû digihîje tişta. Bêjim alî nebaşiyê de jî tişt zêde ne. Mesela aliyê zara de jî tişt nebaş in, aliyê malbatê de jî tişt ne. Ama aliyê eğitimê de, aliyê pisporiyê de eva zav rind e. Eva însan ça kete heyata me, însana yani meriva zav vînê dengelê çênekin. Wek aliyê aciztiya malbata vî alî de bû. Eva tiştekî önemlî bû jî muhîmek noqtekî muhîm bû jî. Ama niha jî ez dibînim alîkî va du sê sal ewil va fikrê min jî ser mamostetî ser civaknasiyê bêjim fikrê min ji hevekî de giş bû ça bêjim aliyê civata medya aliyê înternetê aliyê ekê tu pêş de bibî zaf pêş de diçî wextê sala Çend sal ewil teyt pandemî nexweşî mezin kete heyata me, me eğitimê xwe, xebatê xwe tev ser vînî kir eslinde. Jiyan rind ev an kir. Jiyana me hemû bi teknolojî yani. Yani em nikarin bêjin yani zarokê xwe re jî, malbatê xwe re jî bêjin dûr kevin. Yani çünkü çaxa niha, şertê niha vînî gerek dike. Her tişt jiyanê teyt qalîte jiyanê zêde kiriye. Zêde kiriye. Xwendin berê alîkî de em diçûne meyteva. Alî servîsa alî tişta tê tu çû qursa te niha divên online tê eğitima hildidî tişta hildî qalîta wan erê alî tartışmê de ayrı ye. Yani tu bêjî meriv tabii zemanê berê klasê re xoca bibîne tê üniversite da rûnê bibîne. Ama şert zeman hine cara vînî gerek dike. Te qalîtelî te verimli rind kullanmış kir tiştekî baş e. Wekî alî de sînorê wî denga wî tune be tiştekî ne baş e. Em nikarin bêjin civata medya çunkî hine civata medya hine însan êdî jiyana xwe ji wir de perwerde dikin, jiyana xwe ji wir de qezanç dikin. Dixebitin, pere qezanç dikin, mala xwe dixwî dikin, tişta pazar tê pazar dikin, tişta ek dikin. Vê alî de em nikarin temam bêjin bibirin. Mamoste eğitimê xwe ser civata medya didin. Kêm jî nekin. Zêde jî nekin ama aliyê tehlikê de aliyê tiştê ne baş de me dît em ê çaxî sînorê xwe denga xwe daynin. Vî alî de jî malbat dîsa vînî jî bira nexne bargiran hani tu sev ser înternetê tu zaf ser telefon an tu nikarî bixwînî erê tiştekî ne baş e ama wekî te dît tiştekî faydalî ye anî her alîkariyê de gorê me haja me bi zarê me bi nûvalixê me bi cîvanê me hebe. Yani dima heya me hebe kontrol bêne wisa. E kontrol be Kontrol hebe ya tabii ne kontroleke wisa bi zêde sert û ew jî aciz bibin. Yani heya wan jî hebe riya baş Ev jî te ser hêca te gotina me de gor ya gorî zar piçûk bin ça xwe veneşêrin ça tê xeber din ça tê me re bêjin her sıkıntı yok derdê xwe evî jî sa yani eğer bi xeberdanê be bi iletişimê be bi tiştekî ser baş beyse zaten gereka kontrolê tune yani işte malbatê re me bêjin dayik bavok evî nidikim ez qîza xwe re divê mesela tu vê oyînê de tiştekî ne baş e tu çi sêr dikî yani ha ez hez dikim tasarim bikim vê malê çîzmîş kim vira daynim vira tiştê ha faydelî jî hene vê alîkariyê de ya da hez dikim ez îro Mesela ne tu min re kitav nexwîne ama înternetê de heye pirtûk. Bira deng were min ez zanî pê serrazê min deng were min. Ev jî tiştekî feydelî ye. Ha ev bêjim tu du saeta sê saeta hem boy laşê wî hem boy psîkolojî fikr romanê wî ne baş e. Heşt jî dive wextê diçe meytevê jî bi îlmekê faydekê rind hilnade. Yani sadece laş were. Yani fikr roman ser hişê wî belê hiş ser lîstikê û ser em bêjin tiştên din e ne wisa. Belê. Yani bi taybetî ji bo zarokên keç ê ku emrê wa biçûk mesela ê li ser înternetê te dî tiştên baş jî xerab jî tên serê wan. Ji ber wê têkiliya malbata ez dibêjim pir giring e. Çunku keç newêrim bêjim belkî. Paşê wê demê Ew kesên ku bi wan re ketiye têkiliyê de, ew kesê ku belkî wêneyê wan dixwaze, belkî ji wan re mesajan, peyama dişêne. Yanî ji vî warî de têkiliya dayika û zaroka yan jî ya bava jî ne tenê dayik em barê dayika giran nekin. Ew têkilî li wir gelek girîng dibe li gor min. Ne wisa yanî însan divê hej vê meseleyê jî hebe. Zaf jî çêdibe. Niha ez hate fikrê roma fikrê min qîz mesela Berê telefona dayî bavê daye da tê berê berê yani hê zemanê daha berê mektuba tişta va hani ew jî îmkan daha kêm bû. Niha min zêde dît mesela ew nîne ama înternetê de cîkî din de xwe re hesab vedike mesela ulaş yani daha zû Digihîjne wan eva tiştekî alî wan de jî ne baş e. Dê bav belkî vedişêre. Bo vî min ser vî got bira îletişima wan açix be, net be, şefaf be, zêde be. Bila heya wan ji hev hebe yan. Belê heya wan ji hev hebe. Vî aliyê de jî tiştê ne baş e. Mesela peyamek dişîne ez vir im tu were. Ev re tiştê ne baş çêdibe. Zarê Ha piçûk jî zaf açix in yanî balî îstismarî îhmalê açix in û ya alîkarî de jî malbat gere vînî rind kontrol kin. Ya mixabin tiştê wisa pêk tên yanî. Pêk tên e ne baş. İnşallah em malbat hej vê meseleyê hebin ne wê serê tu kesî em bêjin. Em ê jî berê xwe bidin Nur Hayat selam bila ji me re stranekê bêjî. Lê rindê rindê rindikê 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 rindê. Lê rindê rindê şêrînê delalê rindikê rindê. Çavê te reş û belek in belek in ez mame li bendê. Çavê te reş û belek in belek in ez mame li bendê. Lê rindê rindê rindikê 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 rindê. Lê rindê rindê şêrînê delalê rindikê rindê. Çavê te reş û belek in belek in ez mame li bendê. Çavê te reş û belek in belek in ez mame li bendê. Saeta te xweş bê rindê te jî wisa rindikî xweşikî dengê te jî rindik û xweşik e wisa dengê te her li dinê bê înşallah. Ez bi peyamekê berdewam bikim. Muhammed Abdulfettah ji Îranê ji min re nivîsandiye. Gotiye ez gelek silava li Sîbel Terzîoğlu û li Nûrhayat dikim. Em jî silavê xwe ji heme Îranê re, ji hemû Kurdê ku li me temaşe dikin re em dişiyênin. Êdî ka hûn li ku derê bin? Hûn dikarin ji me re binivîsin helbet pirseke we hebe zarokê we ji wê dest bi mektebê bikin rewşa we çawa ye ez barim êdî ev dawiya hefteya dawiyê ye belkî hûn ji xwe re herine pîknîkê dîsa ez ê bi bîr bixim hûn ji xwe re belkî mangalekê çêbikin belkî hûn çayê li ser wisa em bêjin agirî çêbikin ji kerema xwe hê ji agir hebin bila daristanê me neşewitin lewra êdî em car cara dibînin hewa gelekî germ e û agir derdikeve mixabin di vê mijarê de jinekî baldar bin xweza jî ameye çawa zarokê me ne Xweza jî ew jîngeh jî ya me ye û ji bo çopan jî ji bo bermayiyên we jî yanî ew der careke dî em ê dîsa herin wisa vê heftê em diçin hefteyeke dî em dîsa diçin saleke dî dîsa em diçin bila ew der ji me re bimîne yanî nebêjin ya ma wê çi bê her kesekî bavêje ji ya min tiştek nabe wele ez bavêjim tu bavêje gelek digihê hevdu mixabin ji ber wê em hej vê meselê hebin wê baş bibe daristanê me jiyana me ne oksîjena me ne bila neşewitin. Em bêjin û ez ê berdewam bikim. Em berê xwe dîsa bidin te Sîbel. Dî wextê me jî hindik ma lê ez dixwazim çend tavsiyeyê dî jî em ji malbata re li ser hem mektebê hem ser têkiliya ciwanan. Yanî ji ber ku tu civaknas î me îro her tişt tevlî hev kir. Yanî ev meseleya daristanan jî civakê de bi rastî nêrîneke wisa heye ya dibê ez bi tenê çi bikim ji xwe tiştek nabîne wisa. Lê bi kesekî bi gaveke piçûçik tiştê mezin dest pê dikin. Yanî tu ser vê meselê tu çi dibêjî? Me hêce ji te got ez dîsa bêjim em vîni girê din ama te me got em bû huzura me refaha me çiqa zêde be me tiştê hevekî zav ha bêjim yani rind xeber da zav baş xeber da me got belkî çi zimanê me vegeriya em niha dibêjin kî em serê xwe nênan ew ez jiyan ça xweş te tu çi cîkî tenê çayek dixwî işte qehwek dixwî cîkî na ne baş e tama tu kêf xweş dibî pê. Na wele ez dema bi tenê vexwim qet çayê tamay. Ez kêno her pê kêfxweş dibim na ez jî pê kêfxweş nabim. Ez diçim mesela çiqa cîkê ha temîz be çiqa ha daristan hebin çiqa cî hêşinayî hebin kêfa min zaf tê. Weke mesela hefte dawiya heftê ez wextê em çûn yanî ez zanim hûn jî sanan. Aha bîna min dertê ez daha bi serhişekî baş belê diçime îşê xwe çim zarê xwe re bi îlgî dikim çi yanî kê divînim se daha bi diken bi kêfxweş. Tê cîkî mesela eva eva jî nuqteyekî muhîm e. Vînî jî hine cara divînim nav xeberdanê malbata de zaf heye. Em çin tetîla ciya çöpê xwe tê ça em dibin em vira jiyana me nîne. Em çin devê denizê çi ê ku me heye yanî ez wanê dikin re dibêjim ne baş e yanî em ji denizê xwe daristanê xwe rind bigirin jiyan Sadece carekî nîne. Îsal ez çûm min tetîla xwe heyata xwe jiyana xwe wira kir ez salekî din ê dîsa herim. Wekî din ez wir nînim ez cîkî din danim. Çi ez mala min vir e. Yek hat ber derê min ne baş kir. Yanî acizayî ye, nebaşî ye, qirêja. Hêjayî tê meriv temîz be, meriv kêfxweş be. Yanî ku çû bajarê me jî tê zaf xweş e. Alîkî em çine şehrekî bêjim Uludagê tatîla wî zaf xweş e. Em çin alî Behra Reş yani tatîla wî zaf rind e. Her cihekî tama wî cuda ye. Tama wî yani coğrafyekî zaf rind e. Gerçi yani ez ku divînim şehrê bajarê Devreş têne divên em herin Tirka Tirka cîkî zaf xweş e. Zaf yani çiqa anî boy turîzma me jî boy heyata me jî boy ekonomiya me jî tiştekî zaf rind dibe. Yani ew çiqa tê divên ya Tirkî tê tê turîst jî têne yani ew ka me jî pêş de diçe. Yani eva tiştek rind e boy baş jî welat pêş de diçe. Û dinyaya me dimîne yani ev dinya ji bo zarokê me wê bimîne. Em ew qasî girîngiyê didin zarokê xwe lê kama dinyayeke xweş nemîne ew zarokê çi bikin ne wisa? Ev jî girîng e yani divê mûr jî hey jî hebin. Eva ma ji hev hev in tiştekî qîmetlî ye em bêjin ez çûm cîkî mîna me Senor Hayat ji Îzmirê hatiye ez çûm Îzmir Îzmir zaf cîkî xweş yanî coğrafya me tev Stenbol alîkî ve Enqere alîkî ve bajarê Doxiyê bajarê Behra Reş yanî em divên boyê em daha pêş de herin şehrê me jî însanê farqlî werin eva yan cîkî bajarê devra werin boy tanıtıma me jî rind e Em ciyê xwe, daristanê xwe, denizê xwe rind bigihêlin. Bira zarê me re yanî gelecekekî îşte jiyanekî rind bimîne. Em vê aliyê de tev destekê bidine hev boy huzûra me boy rehetfaha me zêde be zivistana me tê em dikevine avaya yanî em em kîngê bihar hat kîngê îşte havîn were em herin. Em aciz dibin em par çiqa aciz bûn îsal tê tav hat havîn hat em kêfxweş bûn ekonomiya me pêş de çû hewa xweş bû. Eva alî alî de jî boy tanıtıma me boy cî yani meyteva da jî isane nexweşxana da jî isane yani îro eva laşê me ne baş bû em çûne nexweşxane temîz nebû qirêj bû em tê vê enfeksiyonê zêde dibin nexweşî zêde dibin yani her alîkarî de em çevra xwe cî xwe temîz bihêlin yani ser hişê me jî yani em divên eva tiştekî bağımsız e coğrafya na Coğrafya jî, hewa jî ser civaknasiyê de jî, ser psîkolojiyê de jî, ser fikr û romana de jî ser laşê me jî zaf rind e. Hani em divên em moral motivasyonê xwe rind bigirin. Em yani sürekli bêjin pêş de herin. Ne tiştê negatif, tiştê ne baş em sürekli bêjin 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 na. Çi bû bû em niha pêşiya xwe binihêrin jiyaneke rind e, heyat xweş e, em laşê me rind e, fikr û romanê me rind e. Em pêş de herin, bo em pêş de herin, bo huzûra me, bo refaha me, em ê çevra xwe, aîla xwe, her tiştê xwe, malbata xwe temîz bigirin, ciyê xwe temîz bigirin, avayê xwe temîz bigirin, pêş de herin. Yanî rast e lewra hem êdî demsal mevsîm diguherin. Yanî em lê dinêrin li her cihekî agir derdikeve, li cihekî nizam lehî radibe, li cihekî heyelan çêdibe, hezaz çêdibe. Yanî ev pirsgirêkên êdî wek xwezayî zêde bûne. Ê em jî dema em alîkariyê nedin, em rê li ber negirin, jiyana me jî tevlî hev dibe. Ev pirsgirêkên mestir derdikevin. Belê aliyê Xwedê dihat, aliyê tofanê dihat, meriv hûnê nikare tişte bêjin. Ew îmkanê wî çi ye? Ewa aliyê divên tirkî divên tê, sosyolojî, civaknasiyê de jî divên bêşerî faktor. Yanî bêşerî faktor çi dibêjin? Destê însana çêdibe. Ew ê tiştê destê însana bêjim çi ye? Eva agir e, eva îhmal e, eva ew ke evan tişta jî Ne baş in tey em vînê me kîngê zaf bo me qîmetlî bû tey sala 2019 2020 de em ketine avaya nexweşî pandemî çêbû em hesret man devê denizekî em hesret man daristana em hesret man herin cîkî avekî bixwin vekî alî de hez nakim tiştê zaf negatîf olumsuz bêjim ama tiştê em jiyana xwe pêş de bibin gere em qîmete vana zaf bizanbin. Belê em bêtir wan mezin bikin. Belê eva bahar hat eva havîn hat Dîsa em ê bikevin zivistan. Yanî yanî heyat e tişt her tişt tê serê me bo em vana pêş de biherin em qîmeta vana bizanbin. Em qîmeta wan zanibin baştir e. Ê tabî yek jî zarokê me me behsa zarokê xwe kir. Êdî mekteb me got wê vebin ya ji bo ku perwerdeyeke saleke perwerdeyê em bêjin a baş derbas bibe çend şîretê dî jî ez dixwazim tu hinekî li hem zaroka bikî hem malbata bila her du jî li hemberî hev dernekevin. Ser ser çi zimanê me vegeriya çi fikrê me înşallah umarım em bêjim zaf qîmetlî be bo wan. Yanî heta ji destê me hat em tiştê divên faydalî yani çi ji destê me hatiye em ser bêjin. Me hêca jî got ez niha jî bêjim tiştekî aha rehet ya bi rehevekî em xwe rehet berdin. Ez zemanê niha dibînim belê ya. Yani ez siyarê mesela teyarê dibim Zav acizim sankî qiyamet e böyle Rûyê her kesî wisa em bêjin dayî ye ne wisa? Ez evet metrobüsa dim otobüs İstan Stenbol em dibên metrobüs cê diçin têne ya da em diçin işte cîkî da rûdine me zav acizin zav çanî başî bi kenan kêf tune yanî ji mirinê pêştir bence divêm tiştek tune nebê Nur Hayat. Yani yani tiştekî niha em ser xwe ne ser aliyekî da derdê me hene. Yanî ez divêm kî malbat çiqa. baş bûn, çiqa bi kem bûn, çiqa pozîtîf bûn, çiqa pêş de çûn. Yanî ez niha girê dime zarok e zarokê jî issa bin. Yanî em ez bi xwe jî hine cara dibîm aha ez aha xwe sixmiş dikim zav tiştekî ne baş bûye sankî dunya xirab bûye tiştekî hatine ya. Neyse. Her lê dinêrî derbas dibe. Belê her tişt derbas dibe. Çare her tiştî heye, çözüma her tiştê. Îro nexaşî çî, nexaşxanê tedaviya heye. Îro Ekonomiya te, perê te tune, îmkanekî çêdibe. Îro zara te nexweş dibe, tişte de mamoste tune, dewsî mamostekî din e tê. Yanî ez divêm bira hemek rehet bin, stresa xwe kêm bikin. Bo ji zarê me, te hêca got bijarek te got ça yanî zivistanekî rind, yanî meytevekî rind îsal ça derbas be, ez dibêjim kî Bar giran, barê xwe bira kêm kin yanî zaf giran nekin. Yanî her tişt çarekî û çözümekî heye. Em tiştê navê derneketine tê pispor hene. Em bipirsin. Pirtûk hene, bipirsin, înternet hene ya da eva programa me heye em sêr kin değil mi? Dawiya hefte her tişt sêr bikin. Stresa wê kêm bê em dikarin bêjin. Yanî çare her tiştî heye. Ha bo divên tê mîna av ça zemanê me derbas be erê heyat jiyana me bi xwe jî zaf zor e. Em divên çend wextê tiştê navê dernayênê rehet berdin. Hevekî sakîn bin, hevekî ha yan o em çi çi ha girê din çi ha zaf ser da dilerizin em tey tirkî divê üstüne titrediğin şey kurdî jî em divên çi ser dilerizî ez em acizî demerva. Newsa êdî çi jî bê ew baş jî bê wek tiştekî xerab tê nîşan. Yanî alî maneviyetê de jî em divên tevekül yanî te çi ji destê te hate kir Sonucê tu hêviya Xwedê dihêlî. Em alî pisporiyê de jî aliyê civaknasiyê de jî bêjin yanî çi destê te hate kiriye Yani pisporê wî hene bipirse wekî din jî bihêle yanî nesîb nebûye. Hani xwe zav divên biraz sixmiş nekin yanî rehet berdin. Bila rehet bin, Boy aram bin. refahê huzûrê jiyanekî rind boy zarê me heşê wan fikr û romanê wan rind be. Dengê de ama rehet. Rehet. Bê stres. Belê civaknas, sosyolog Sibel Terzîoğlu. Gelek spas dikin mala te va ji bo ku tu hatî te vagahiyê hêja dane me em spas dikin. Serçava sersera. Serçav nêşin Nurhayat Selem destê te û dengê te sax bê her li dinê bê dengê te mala te ava ez ê xatirê xwe bixwazim tu jî muzîkeke xweş me re hazir ke mala te ava ez bêjim ê baş e em hatin dîsa dawiya bernameya xwe û me got wekî her tiştê xweş dawiya heftê jî xelas dibe ew jî bernameyê me yê xweş hatin dawiya wê li xwe baş binêrin sibe heman saetê de mêvan û mijarên cuda em ê li vê derê bin xatirê we. Tu gulî tu beybînî ji derdan re dermanî carek were min bibînî were zalim de were were canam de were were rindam de were Were delalê Carek were min bibînî Were zalim de were Were canam de were Were delalê Dibişire yarê Wekî hêvê wek tavê Wek kulîlka biharê Were canam de were Were rindam de were Were gewram de were Were delalê Wer kulîlka biharê Were canam de were Were rindam de were Were delalê Tu ey hêval çardeha Tu ey kara xezala Min nehê.